Ji êşqazim ez kor û kerim Roja rehnî finda digerim Ji êşqazim ez kor û kerim Şîn û gerîn ketiye dilê min Gel biçim xezalê li te venegerim Şîn û gerîn ketiye dilê min Gel biçim xezalê li te venegerim Batim te canê dil berrî lî gulî Ka tu were cem min Aşiqê te me ez nemrîm da tê te bibînim Batim te canê dil berrî lî gulî Ka tu were cem min Aşiqê te me ez nemrîm da tê te bibînim Wela der pir şêrîne qet te hinavê Ev çavê min ji dîtina ji gulê diravê Wela der pir şêrîne qet te hinavê Ew çavê min ji dîtina ji gulê diravê Ew gule ez bilbilim jê re dixwînim Da gula min roj bi roj pir spehî vebê Batim te canê dil berrî lê gulê ka tu were cem min Aşiqê te me ez nemrîm da têr te bibînim Batim te canê dil berrî lê gulê ka tu were cem min Aşiqê te me ez nemrîm da têr te bibînim Ay ay babikayê Serê min ranabê Ji kulan û xeman û hemî zecran û derda Ay ay babika. Ay ay babikê min av Derdê işqê ne bez bî Piştî wê re salika vê salê Xêzaniyê dildariyê Askerê ka mala babê xwe dil min e şewitî Da bê ser de. Batim te canê dil berrî lê gulê ka tu were cem min Aşiqê te me ez nemrî da tê te bibînim. Her sax bîn. Roj baş, roj baş gelî temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin li ser ekrana TRT Kurdiyê bernameyê dawiya heftê anha ev stranbêjê delal hunermendê herî qîmet birayê me yê delal Îshaq Esker Cizîrî me bi hev re vekir bira canê sax be înşallah dîsa kilamekî gelekî xweş me ra got. Wê te her bijî. Her sal. Tu jî her bijî înşallah. Temaşevanên ezîz we do gelekî peyam şandin. Ev hezkirina ve gelekî me jî dilê me jî şa kir. Xwedê jî dilê ve şa bike înşallah. Ev birayê me yî delal hûn çiqas hez dikin ev jî ji kerema xwe me nekeşnand îro jî bernameyê derket. Gelek sax bî birayê delal. Saxtir hûn her bêjin. Çanê îro baş î silamet î zan. Elhemdulillah şikrê Xwedê dîsa pêşî hemî gotinê xwe ez ê bêjim ev cara di dûyê heves xwestê me bi bername û taybet ciwan Dawiya heftê ez gelek pê keyfxweş bîm. Hûn her bêjîn, her sax bîn, ez gelek spas dikim. Rehma Xwedê bavê te be înşallah. Em hatin û dîtina te gelekî kêfxweş in. Xwedê êşê te lê bîne. Dê bo bê te jî welî înşallah. Amîn gelek sax bin. Ser serê kêm nekî înşallah. Amîn ya me mezinê me mezinê me hemiya înşallah. Temaşevanên ezîz îro mêvanên me gelekî qîmetdar hene. Hûn dova jî vedît Doktor Osman Bîlen cîvaknas em ê îro meseleyeke pir mijareke rind biaxivin ji ber vê yekê dîsa em Osman Bîlen mamoste ra spasdar in. Ehmed lê bibe Xwedê ji we razî be ser çawa. Do ev mijara çîroka Enîsa gelekî bala ve kişandibû ev çi pey bû ve me ra şand hetî welatên derveyê de em ve gişk re silav û rêzên xwe dişînin kîjan bajarê de me got hûn temaşe dikin me Xwedê ji ve razî be. Lê temaşevanên ezîz cikî din de jî wênegireke pir delal birayeke herî ezîz heye îro me got Murat Aynelî. Çi? Fotrafên rind kişandiye ji mijara ser deqê gelekî rind a aliyê başûrê de aliyê rojhilatê başûrê de gelekî navdeng e. Hûn jî dizanin meseleyê deqê. Em ê bi hev re eva biaxivin. Temaşevanên ezîz anha dawiya heftê dest pê kir. Înşallah hûn Xêr silamet me temaşe bikin, em ji li vir da hezkirin û rêzkirina xwe vera dişînin. Serî da bêjin biray delal tu xêr hatî. Xêra Xwedê li we be. Ka hinekî me xwe de bide nasîn, ka bira temaşevanên me jî te nas bikin. Ez ji Rayê têm. Belê. Ez esnaf im. Belê. Li Rayê. Bona wênekariya Hunermendî em wena dikişînin, kêfkarî em werbêjin. Vî hawî em bona vî hatin. Tabii mesela me ser deqayî. Em ê deqa biaxivin. Lê em Osman Hoca jinek bidin nasî paşê em ê mijara deqê derbas bin. Ji xwe temaşevanên ezîz em ê ev fotoğrafên gelekî delal yan maşallah Xwedê Tealayê mezin ev vênegira ra Gelekî çaveke rind daye. Yanî maşallah çi formê eva dîtiye, çi formê ev fotraf kişandiye geleke balkêş in. Em dixwazin înşallah îzna Xwedê nîşanê vedin. Lê mamoste Osman Hoca hûn dîsa xêr hatin. Ser çavan. Çanin baş. Xwedê şeva razî be. Hîn çawan hîn Mamoste em baş î? hinek wele em dîtina ve gelekî kêfxweş in. Em jî Gelek wele. sax bin Dil înşallah. dilî dihebîne. Sohbetê ve yê xweşik gelekî baş Xwedê bû. şeva razî be. Lê îro mijareke gelekî Em ê aliyê civaknasiyê de biaxivin lê ji kerema xwe hinek miletê me bira venas bike. Bila navê min Osman Bîlen e. Belê. Ez Silopî hatî me ser dinê. Ez 43 salî me. Min perwerdeya xwe ser îlahiyatê kiriye. Ez sala 2022 Enqere îlahiyatê ez mezûn bîme. Piştî wê jî lîsansa bilind min ser nihîlîzmê kiriye. Doktora jî min ser mezhepler tarîhê, tarîxa îslamê mezhebe mezhebo min kiriye. Ez niho mamosta me, ez midîrê perwerdeya gela Silopya me. Jiyana xwe jî Silopya de diborînime. Ji bilî wê jî ez civaknas im. Ser ew tiştên civakî em jî difikirînîne, em dinivîsîne. Tişta bikeve bara me jî Em tînine cih. Xwedê şewa razî bit. Xwedê ji ve jî razî be înşallah. Temaşevanên ezîz me anha mêvanê me yên delal bi rûmet me anha nas kir. Lê hûn dikarin dîsa ez hejmara me bidim hûn ser ev hejmara de dikarin me ra peyamên xwe yên xweşik bişînin ez jî bêjim. Lê ez hejmara me bêjim anha bin ekranê de hate nivîsandin 0506 657 53 62 Temaşevanên ezîz hûn dikarin ser ev hejmara de dikarin me re peyamê xwe bişînin. Temaşevanên ezîz me got em ê îro qala behsa deqa bikin. Hûn dizanin aliyê Rihayê de min gelek dîtibû lê me hinek lêkolîn kir me hev re biaxivî me dît ku ev deq her alî de gelekî hene lê aliyê rojhilatê başûr de pir zêde ne ne wisa? Ka ji kerema xwe me re bêje serî de deq çi ye? Ji bo çi jin an însanê me çima deq çêdikin? Mezinê me çawa me risim dikişand wêne dikişand me dipirsî me digot ve va deqane seba çi çêkirin? Digotin cem me ew adet e berê seba xweşikbûnê seba xweş werxwanê neqşa çêdikin. Got em hîn zaro bûn. Got em deh salî bûn, donzdeh salî bûn, heft salî bûn got pîrek û peya giş yanî ne tenê ser pîreka got me ne wa nexşana wa deqana çêdikirin. Tabî vana her tişt motîfê wan heyî yanî şeklê wan heyî yanî çeşît pir in ancak em wêna de bibînin em mêzekin ser war ekranê nizanim niha ama yanî pirsbûna wan gi ser gi ser ew ê gi ser xweşikbûnê gi ser sus suslenmê yanî. Digotin ji seba nezerê, seba nexweşiyê bona vana çêdikirin. Belê. Anha temaşevanên ezîz car cara hin pirsgirek hene ji xwe kêmasî tune be heyat ji xwe berdewam nake. Lê îro bernameyê zindî ji tişteke hane temaşevanên ezîz. Car cara ça nav malê de hin newsa nişkê va mêwan tê sekan dişkê An tebeq dikeve erdê ha pirsgirek çêdibe, lê nav jiyanê de car cara bernameyê zindî de jî hin pirsgirek çêdibin. Ji ber ji ber vê yekê em dildariyê ve dizanin temaşevanên ezîz. Em bawer dikin hûn. Hûn jî dilê me dizanin. Ji ber vê yekê hin îro aliyê dîjîtalê de, aliyê teknîkê de hin pirsgirekên çûçik hene. Ji ber vê yekê me pênc deqe jî dereng bername vekir. Îro em lêborîn dixwazin lê îzna Xwedê ev vêne derkevin hûn ê ekranê de bîbînin. Ji ber vê yekê me bibexşînin temaşevanên ezîz. Ez ji xwe bawer dikim yanî hûn anha me re dengê xwe nakin gelek spas dikim. Bi vî avayî temaşevanên ezîz hanî me em qala behsa deqa dikin lê li vir de jî ka em pirskin mamoste Osman Xoca re em bibêjin. Mamoste deq ji bo çi însanê me hez kirine çê kirine? Aliyê dîrokiyê de yanî eva çi dihesibin mamoste? Ya rastî dema însan tê ser dinê psîkolojiya wî heye. Dema bi dise însan Civakiya wî dest pê dike. Dema sal zeman sere dibûre dîroka wî heye. Dema gotinê bêjit spehîta wê pê bikevitine dibe edebiyat. Însan dema hat ser dinê tinê jî bit û civakî jî bitine illeh gereksinimê wî kêmasiyê wî jî hene û gereksinimê wî jî hene. Nû dema em fetkî dîrokê ya em bêjî fermî dîroka fermî ya navnetewî de jî deq kevn de heye. Bêjin pêşiya mîladî 2000 sala ev deq dest pê kiriye. Ji ber wê yekê 2000 sala mamoste. Ema tiştik welê em bêjîn ya va paşiya tiştik hat ser nûçeya jî xeberlera jî me tiştik seh kir gul milê İtalya welê termik dîtin mumyalanmış bibî Gotin ev 5000 sal e ev cesedê henê heye ma nêv berfê de nêv qeşayê de welê hê muhafiza wî hebî ser laşê wî jî 57 deq hebîn. Yani em hûlê bêjî dîrokê de teqrîben ev 5000 sal e deq heye. Deq pekî ji ber çi heye? Em zanîne dîrokê de em zanî belgê sinetî de em zanîne Însano illeh divê behsa xwe bikit. Illeh heyat jiyan ser însano ye. Çawa behsa xwe kiriye ser şikeftê rismê xwe çêkiriye. Behsa xwe kiriye kiriye dîrok, nivîstiye kiriye edebiyat. Deq jî ji ber di sê tişta em fetkî dîrokê de derketiye. Ya ewlî dibêjine ji ber Tişta nebaşiyê me Xwedê muhafze dike. Wek sembolê, wek îmgegê, wek niviştîgê ser laşê xwe îz hêlayne ji ber tiştê xirabî de muhafze bibitine. Ya di duê jî ji ber spehîtayiyê, em pê spehî dibî, me dive em werê spehî bixwe ji însana re. Ya dî jî, ya sêyê jî em bêjîne ev wek Kîmligekî ya însanî ye. Xwe pê wê deqê bêje ev ez im. Ez ji ber vê heme ew sembol, ew deq ser kî de wî bit, gora wê mesaj gê jî ditine. Yanî nava civatê de xwe dide nasîn. Wek nasname ye ev a. Yanî hem nasnama civakî ye, hem jî nasname û tineyî ye jî. Çimkî em psîkolojiyê nizanîne. Ev spehîtayî ye, ev ji bo sihrê ye. Çimkî hinek deqê sif deş sihrê de xwe muhafize bikitine çêkiriye. Ji ber nazarê jî hinek xwe diparêzine. Ev gora însanî fikra wî çi mucîbî derketibit illeh sebebek ya wê heye. Ji ber wê yekê çiqa însan zêde hebit Ew qo fikra we jî zêde heye, ew qo sebeba we jî zêde heye. Lê em em zanîn dîrokê de heta Misrê ji milê nêv nêva di çeman bêjî Mezopotamya nêva Nehreynê ji wê lê heta nû teqrîben 5000 sala ev deq sinet heye dewam dikitine. Ya rastî civakiyê de jî em dibînîne. Özellikle evên xaseten jingên 50 salî û jûr de vê gelek çêdikîn ana birayê Murat. Rast, rast. Yani 50 salê pê de mod zanit ev wek adetkê wek kevneşûpî gê dewam kiriye. Devam dike û wenda jî dibin yanî 50 salî 60 salî şûn ve va em bên va kultura wenda dibin. Belê. Deq gideherin yanî. Belê. Lê ez eva hez dikim bipirsim. Bala te çi kişand li ser deqê? Yanî ê ku tu zarok bûyî, te tu mezin bûyî her însanê de ev deq hebû bala te kişand. Lê paşê yanî hêdî hêdî te got ya ez eva tiştekê gelekî xweşik e. Ev na gelekî jî yan merî aciz jî dikin yanî hem hîjyenîkê de ne wisa he hem jî Tê çi tê çêkirin. belê yanî eva gelekî zehmet e jî yanî çi bala te kişand? Zehmetek giran e û canê meriya jî diêşe çaxa çêkirinê. Me çend cara me dî ama ê ginahan nuh çêdikin tune yî. Malbata me de heyî. Her di pîrkê me de hene cem metê min a cem xaltîkê min a hene. Yanî va deqal mala me jî heyî. Bona wî Min mêze kir însanê me yek mezin dibe dihere rehmetê va kultura wenda dibe. Bele. Mala me, malbata me de jî, bajarê me de jî, rayê de jî wenda dibe. Bona wî min got ez ew bikim, belgelemîş kim yanî. Bona wî me arşîv kir. Belê. Min got bira wenda nebe. Bona wî me kişandin. Ser ser deqa min ez carê çûm ser miryekî destê wî de dihat xwarê. Wê çaxê hat bîra min. Min got gerek ez viya bişuxlim ser zêde bikim. Bira ew nebe, wenda nebe. Ser meyîtî te dît belê. Mamoste tiştê ha ser mirî de ê ku yan gelekî merî bin bandora xwe de dêyle. Ne wisa yan tiştê ha binêre nava jiyanê de dîvîne dîvîne tamam belkî bin hişeyê de dixebite ev mijan lê ê ku nava ser meyîtekî ser miriyekî de bibîne vê gavê dibêje ta ez ê dest pê bikim. Ne wisa mamoste. Ev çima? Ew jî ew jî wek nîftûn. Dema sêf sereyî dikerê tê bîrê eger çekîn erd kêşandin. Ev jî wele yanî fikra însanî mûniza kengê serê mirov. Ema ev tişta henê Xebatik spehî ye. Kevneşopiya me bêxi bin belgeyê de tiştik zêde ye. Ya rastî tiştik muhim e dibêjim e. Çingî mob însana civakê civîniyê pê tiştê kirî mo nas dikitine. Kevneşopiyê de tiştik hebe ev bi kîmliga wê civakê jî nasnameya wê civakê jî. Mesela dibêjin Rihayê zêde heye. Muheqeq binê wê de bin civakî de bingehê de Ew ji ber tişkê derketiye. Belê. Ew tişt belkî cida cida derketiye sebebê cida ne ama xizmetê ji tiştkê re dikê, ji wê civakê re dikê tine, ji wê ji wî miletî re sebebek heye yanî muhakkak. Lê mamoste tiştek derdikeve holê tiştek yanî xwe berî xwe dernakeve. Ne wisa sebebek hebe yan mijarek hebe yan bûyereke mezin çêbe. Ji ber vê yekê ev tişta derdikevin holê lê ez eva hez dikim bizanbim. Evna hez dikin ji ber mînak ez qîza birûka me ne wisa eşîrê min birûkî ye. İşte eva ez kê Qerekêçî he. Zeydigî me. Zeynikê. Zeydigî. He. Mînak em bêjin hanê xelqê birûkê hemû destê xwe da îşaretekê didin. Wisa ye yanî hev qebûl kirin. Yanî tu tenê bivînî tenê xelqê birûkî tu ça dibînî ev na birûkî ne ev na ji qerekêçî ne. Vî formê de tê çêkirin yan jî na hemû ji bo hanê wek süs. Wek makyaj. Ne wisa xwe bidin nasîn hişa hezkirine. Ça çêkirin? Bona nezerê, bora sihirê sab îşareta malbata pir pir kêm in. Pir û pir kêm in yanî. Em dipirsin de te di ser camêrekî hebû digot mesela va sê nuqtek bûn a li vir dest destê wî digot va îşareta malbata me yî. Ê çêlê zar zarokê çûk ê doma de mesela digotin seba gi çêle wenda nebin me îşaret kiriye. Yani wa çeşitlî ew cevab didan. Binêre wêneyê te jî hate ber ekranê anha diherike. Ka li ser van re ji me re hinek biaxive ka veke ji kerema xwe te ji van dibînî te vana ku de kîjan bajarê de te kişand çîrokê newsa ev jinan çawa ye çi ye? Va jinan me li Sûriyê di çaxa Sûriyelî dihatin Rihayê li sinir de me li wira kişand va vaya jî. Nego min ji ber çi mesela di di nuqta ne nego. Naxbî na. Ew malbata me ê Rihayê bû. Lê eva bebike ne wisa nava bêşikê de. Rast. Ne wisa yan tiştekê din. Ev jî Rihayê ev pîrka wî. An gir Rihayê wî. Ev va îşaretana giş seba sus in. Yanî va dom bû. Rihayê kişandî. Derhenêrê min berê berê jî Halîl Aygün li vir de silav rêzê xwe ji jê re dişînim. Halîl Aygün jî ji ser doma belgefîlmeke gelekî xweşik kişandibû. Li ser ev mijara belgefîlmê jî xelet girtibû. Min bîst ku te jî xeletên herî bilind te girtiye. Li ser çi te xeletê xwe girt? Li Tirkiyê Yunus Nadi Ödülî heye. Belê. Wayan min girt 2010 Gelek xeleteke ji navdeng e yanî. Tirkiyê xweş e yanî va ser fotoğrafa bû tabî. Belê. Min girt yanî wê çaxî. Belê. Min rismekî girt bi sinir de camêrek bavê xwe rakiribû destê xwe. Wa kişandibû min wîya girt. Yanî wenekî hinekî wa giran bû. Maşallah ya. Yanî em ji vî alî de te pîroz dikin. Gelek sax bî. Mamoste li ser gotina vê ev mijarê çi ye li vir de? Osman Hocam. Ez ji bi vî alay avayî îzna ve peyama binêrim bira temaşevanên me me ra nexeyidin. Me hûle got yanî mesela Kekê Murat belkî ji me pêtir vê zanitine. Mesela ev deqa henê tamam sembol e, îşaret e. Ema muheqeq belkî ji milê evîniyê ve jî îşaret hebin o ne? Ema ne hemî sihr e an hema xwe ji nazarê parêzitim e. Hinek evîna xwe îşaret dike, sembola wê dinivîse. Hinek belkî qehrek mezin kêşa ji milê malbata xwe ve an ji milê cîranê xwe ve an ji milê dera tê de ji gundê xwe ve. Belkî îşareta wê sembola wê jî be lê sebeba wê çi bitine muheqeq bingeha wê kûr e ne we? Li Heranê me camêrekî pirs kir ser vî piyayî wî PMT xwendî ser vira piyê xwe peybûn vekiribû çîçekek çêkiribû xalo yanî bi tirkî digot axifin min got te ve seba çi çêkir got vira pîreka min ser rake. Bona wî gotibû. Yani Wele vev got lê dîsa Mersînê da Mehmet Arslan Cîzreyê da Îshak Cizîr birayê xwe ra silav dişîne. Em jî vera silav dikin. Dîsa xelqê Silopî kom bû. Silopiyê de mamoste Osman re em gelek silav dikin. Em Silopiyan gelekî van hez dikin. Hêjanê Mahmût Bağışlar. Belê serçava xwe did ale. Erê. Merheba he. Şimdi bû bernameyeke din re ev birayê me vîdeo kişandiye şandiye. Gotiye em dikarin derkevin ev bername. Naka temaşevanên ezîz ê ku ez ev telefon hildidim saet navbera deha û yazdehê de dazdehê de ev bernameyê me win ji bo ev bername daviya heftê dikarin me re ji kerema xwe herkê dixwazin peyama bişînin. Ê ku bernameyên din re em nikarin li vir de hem bersîv bidin hem jî ji bo bernameyê din eva îşê me nîne yanî ji kerema xwe eva bizanibin. Li vir de mamoste dengê te gotiye her tim bilind ye her tim bilind be gotiye Cizîrê te re dîsa gotine. Ji ber vê yekê Muhammed Abdulfettah şandiye mamoste silav û rêzên xwe vera dişîne. Osman hocama selamlar erê. Bernameyê me kêfxweşî temaşe dikin. Seda Kaya, em gelek silav û rêzên xwe dişînin. Gelek sax bin. Yek jî Doçent Doktor Ahmet Özdemir, Zanîngeha. Mamoste me ye û hevalê me ye, gelek zalamek değerli ye. Me paş jî dihî jî me silamê û rêzê xwe jê re rê kir. Em jî gelek pê peyama wî keyfxweş bî, Xwedê jê razî bite. Amîn înşallah. Mamosteyê Zanîngeha û Şirnex e. Şirnexê ye ne wisa gotiye silavên. Çi nivîsiye? Silavên germ ji bo ve û civata şîrîn hunermend Asker Cizîrî bi deng û saza xwe em coş kirin serkeftin xwişka Pinar gelek sax bin birayê delal û mamoste Ahmet Özdemir em gelek memnûn bûn ev peyamê vê xweşik silam û silamet vere Konuğê tey Murat yeğenime sevgiler. Te re şandine Hakim Ayneli. Rihayê de apê te ne wisa e gelek sax bin. Cîzreyê de dîşa dîsa şandine Îshak Cîzîriyê Hüsamettin Kaya. Ser serê min ew bi min e Hüsamettin Kaya. Murat Ayneliye gotiye û değerli konuklarınıza gotiye mêvanên me yên xweşik re gotiriye Mahmut Saruhan. Serçava. Welle anha eva yanî gelek hatin welatê derveyê de jî hatine temaşevanên ezîz sinekî hûn bişînin îzna Xwedê bira mamosteyê me biaxivin ji ber vê yekê. Deqeyekê îzna Xwedê em ê dîsa peyamên wê binêrin. Lê birayê delal, te ev qala behsa deq kir, lê li vir de bala min tişteke din jî dikişîne. Ev na pê tenî bû ne wisa mamoste? Pê tenî yek jî şîrê dayika digotin. Şîrê dayika. Çi formê? Hena jî çêdibe. Bîna hena. Hena bîna henê dibe. Lê hena mamoste devra da lê dixin. Ne wisa eva hundirê çerm binî. Bin çermî de bin çermî de pê derzî. Bi derziyê dikeve bin çeng wa lê dixin. Yanî bi em dibên arî û şîr tev hevdi dikin û wanî şekla çê dikin. Wê çaxê ser hevdi lê dixin tabî hinek xwîn dibe wesayre dibe. Hinekî dêşe ye. Pir me dî. Digotin yanî digot hemî zarro bûn digot nayê bîra me. Çi do çêkirî çawa çêkirî. Wek wek ew jî sembolek mesela keçik hê kiçik xwe dema tê ser dinê guhê wê kund dikine. Ne me mesela. Belkî ew jî piçkûkê têşe ama mazin bi ji bîr dike. Demekî ew deq jî wele piçkê têşîne lema mazin bî ew êş û nal hedî nayê bîra wê artık sembola wê niyeta wê çi bi ser wê tê. Êş derbas dibe Lê îz li vir de dimîne. Hin hin însanan jî poşman nebûne yan negotine ya. Pir û pir, pir û pir poşman hene. Pir poşman in, Em pirs dikin, em dibê, em dibê em poşman dibê keşke me çê nekira, gune bû. Xwe mamoste hîn zane ew jî îlahiyatçî. Aha em derbasî gunekar. Gelek kesan gunekar bûne mamoste naka. Ev pirsa henê gelek nêv civatê de tê gotin. Eceba tedî niho em bêjî deq Tirkî damga, em bêjî damga, halbikî manayê farklı ye. Îro jî dövme. Niho bijo ev vî zemanî dibêjin dövme. Aslında dövme û deq piçkê cida ne. Yani hindik laşê xwe hemî dikê, hemîçkê dikin dövme. Erebî heyî dibê wesm. Weşim belê. Erê Kurdî dibên deq. Dibên damga, tato, dövme. Yanî pir nav lê hene. Goreyî bölga de gişt. Naka mamoste vegote ya çend sal belkî 5000 berê. Belê heye. İslamiyet ji xwe hatiye 1400 sal berê hatiye. Hetê ev qevmê rêzên van, quralên van diguhere mamoste ê ku hetê tê ji ber vê yekê evna ji xwe vî qewmê de çi dîtine. Çi kirine? Berê însan jî qurban dikirin. Ne wisa mamoste yan tişkê wisa jî hebû. Ji ber vê yekê roj bi roj, roj bi roj hetê kuralê rêzê îslamiyetê hate cî. Bi vî avayî de jî evna êdî poşman bûn. Yanî gotin evna em çima çê dikin? Yanî dinya kiçik e. Cahîliyê pêşiya he îslamiyet nehatî jî ev deq hebî. Nêv ereba de jî hebî. Zêde jî hebî. Belkî wê hîzayê de li Misrê jî hebî. Belkî li Romayê jî hebî. Çi medeniyeta hatî ser dinê de ev deq, ev çandarî heye yanî. Îslamiyet dema hat tabî kî fikrikî ya îslamiyetê heye. Îslamiyet pêxemberê Xwedê ew wehyê jê re hatî di Qur'ana pîroz de çi tişt bo însana, bo însanlixê baş bit wê muhafze dikit. Tişta baş îslam çi car red nakit. Baş bit dewam dikit. Xirab bi îslah dikit. Ema tiştkê cih de naavêjit. Dema îslamiyet hatî ev pirskirin tabî kîj pêxemberê Xwedê jî hatiye pirskirin. Gotiye ev me deq çêkiriye gora îslamê ser laşê me, ser destê me Heta belkî ser heywanên we, ser dîwarên we ev sembol îşaret hene em çi bikîne baş e an ne baş e. Kitaba sehîh ya hedîsê em bêjîne derheq wê de Buhariyê de dibêje pêxemberê Xwedê gotiye ev tişt ne baş e. Ne baş e yan çingî. Mamoste cîkî de ji diherike ya fotoğraf gelekî bala min ji dikişîne yanî wî ji ser kerema xwe ser de ji dikarin bêjin yanî bira Murat birayê me Delal ji bira bêje yanî bi rastî were ser rûyê xwe de mamoste yanî binêre bin çena xwe de ser yana xwe de çavê xwe de neynikê xwe her derê yanî tujî kirine hadî dest meriv fehm dike hadî wek hene bê kifşê. Ne wisa wek hene anî bêjî şiklek şemaleke diguhere. Lê ha rûyê xwe jî digirin vî gavî mamoste îdî cîvat diguhere bi rastî ev na yan gelekî poşman bûne. Yanî em wan re silav û rêzên xwe dişînin na ji nav pê ez ve destê ve hemiya paç dikim. Zemanê ve de isa qewimî isa îhtiyac bûye ne wisa çêkirine. Lê şûna îro de îdî roj bi roj diguhere gelek kesan jî dibînim biray delal. Gelek kesan de jî dibîzim dövme çêdikin ya. Pişa sîl. Paşê erê gelek kesan jî naka e paqij dikin, poşman dibin. Yanî Xwedê Tealayê mezin ji xwe laşê mirov. Emanet e. Hem emanet e mamoste hem jî herî xweşik afirandiye. Ne wisa? Rabbê alemê vücudê însanî muazzam çêkiriye. Belê. Ehsenî teqvîm di vê ya Quranê de. Yanî şeklek muazzam çêkiriye, gelek spehî çêkiriye. Îslam jî tişta baş nahêle xirab bibit. Em jê re dibêjî fitrat. Tişta ne uyguna fitrata însanî bit, zerarê bibînit, Îslam dibêje wê dê bisekine. Çira ev zerarê dike yê dite xwe xwe. Tişta ne baş bit, tişta me bizane zerarê dite. Îslam ji ber yekê vê mijara deqê temkînlî fetkite. Pêxemberê Xwedê gotiye ne baş e yanî mirov zêde. Tabî ev deq û Ev dewmê nû vê mû cida bikitine. Belê. Nû niyeta we çi ye? Ji ber çi çêkiriye? Ev jî mirov mesûl dike an jî mirov mesûl nakit. Ji ber yekê tişta baş, xweş, çandariyê de bi, dîrokê de bi çi bitine? Zerara wê gelek ser însanî hebe, Îslam temkînlî fetkiye meselê û gora wê Qoral gê dibêjitine. Belê mamoste. Her tiştî gelekî muhafaza dike İslam. Belê. Newsa bî avayî da. Tişto tişto boş be. Ya mesela em hûlê bêjî hinga İslamiyet hê nehatî mo ne cor dê însan hebîn. Can dîn kevne şûpiyê wan hebîn, qanûnên wan hebîn, adetên wan hebîn. İslam dema hat tiştek boş biyo dest wê nedida. Ama tiştek zarar bida însan wek faîzê. Belê. Wek keçikên Soxt kirin bin erdê de. Belê. Ev çandorî, ev kultura, ev adeta kevneşopiya wo xelet bî. Zarar da însana rakir got naçe bit. Belê. İslam, dînê İslamê de en tişta mezin değerlî însan e. Jê re dibêje eşrefî mexlûqat. Ne we nêv tiştê Xwedê Teala çêkirî Nê Xwedê en mezin, en muhim însan e. Ê Xwedê Teala gelek hiş însana jî dike. Belkî em nik xwe fikra me, înanca me cida ye ema lê Xwedê gelek hiş me dike, navê em xwe biêşînî û zerarê bidê xwe. Belê. Lê biray Murad, biray Delal, Ê ku te ev wene dikişand ya bala te kişand tu çûyî. Tu tenê nava navneteweyî de na tenê teweyî de yan nava Tirkiyeyê de te ev na ev wêne girtin ne wisa? Bêje çima ê ku min ev wêneyên te rindik dît tiştek hefteyê borî min belgefîlmek temaşe kir di nav Hîndîstanê de mamoste pîrekek heye 103 salî ye. 103 salî ye hê jî Nava rê de rê de însanê hîndû diçin ev deq jê re didin kirin. Jinik aliyê National Geographic bêjin li vir de hatiye vî yaşê xwe xeleteke pir mezin girt. Yanî ça hîjyenîk hê jî binêre 130 salî ye jinik. Însanê me êdî 50 sal derbas dibe gelekî aciz dibin nikarin rê de herin nikarin rûnê nikarin rabin. Te ji xwe diberdin. Êdî. Hê jî sax û silamet deq çêdikir nava rê de. Ji ber vê yekê min got acaba tu jî çûyî aliyê Hîndîstanî yan na welatên derve de aliyên neteweyî de te tiştekî ez ji bala te kişand? Na ez neçûm Hîndîstanî. Min va weneyana Iraqê, Sûriyê û li Rihayê, li Diyarbekirê, li Mardînê ber ber sinirê min kişandin. Belê yani alî Iraqê de jî heye. Welatan çûm rast. Belê alî Sûrî de jî heye ne wisa. Yani mamoste diyar e ku tenê ev rojhilatên başûr de ev. Zêde ye. Ne wisa. Yani tu derkevî jorê bakurê de derket tişkê wisa tune. Ma dî jî ku ev herema başûr qedîm e. Em nabêjin hema millet Tirkiye yan Iraq, Sûriye belkî wêvetir dewletên dî ev Mezopotamya nêva di nehra, erebî dibêjin nehrey nêva Dîcle û Firatê hemî mila ve zengîn e. Ev deq li va mila ê meelîme çandariya va mileta wek hevdu e, belkî dînê wa, ezmanê wa, yanî lûxetê wa, lehçeyê wa, cilûbergê wa farqlî bi cida be ema car dîş hevdu tesîrê dikine. Yanî belkî mesela xwişka Pinar got hena behsa Hindistanê kir yê Hîndû kir niho jî li Tirkiye. Daweta de belkî birayê Îshaq çêtir bizane pê hena hindê ji xwe re desena çêdikine. Belê, mamoste. Sembola çêdikine. Mamoste eva meşhûr e issa nebêjin. Kêmasiyeke pir mezin e yanê eva tabî. Hena hindê ji ber çi ji ber spehîtayî ye. Lê mamoste yeke nû derketiye modayeke nû derketiye îdî morî jî dixine riyê xwe tev hene hene sus dikin. Eyam kê min kelime şekirî birî. Eyam kê êvaro îdo jî li xwe didano. Destê xwe didano. Hene. Erê. Êvaro îdo. Erê. Ew ehlaq jî hebû. Kef û destê xwe didan. Dikit û pê kefikî girê didano. Ya ma tê bîra ve aliyê ve te tiştî. Zarok nazînî çev bi siba bê îd. Erê. Ti tama îd û erefata nemoye. Paşê ya hineke gelek digirtin ya hinek jî ha isa rengê ne gelekî rin nedibû. Me diçû meta me ev na me re digotin naka meta min şerkî min temaşe dike ez destê gelekî paş dikim destê meta xwe destê meta me ji paş dikim. Meta min digot herin hinekî rûnê nîvîşkê lêxin destê xwe bira rin bibiriqe. Bila welê spehî derkeve sor bibe. Bira rin bibiriqe em wisa şa dibûn. Lê naka tu kes êdî nava deatê de hinek jin lê dixe. Besa metkê xwe kir. Eger silav û hurmetê xwe ji metkê xwe hembiyê re dayê kir. Erê welle. Erê welle. Hem dayik hem met gelekî însanê delal in yanî Xwedê ser serê me de kêm neke. Bi vî avayî de erê yan dibêjim teze modayeke din ji derketiye naka jî demekê her em bêjin sedsalê de. Dewrê Newsa. Dewr bê gortin. Erê diguhere. Wek jiyan. Ça jiyan her roj diguhere. Berê erebe tune bû. Tenê meriv tev pîqav diçû ne wisa mamoste. Gelek kesan tev pîqav diçû cîkî. Îmkanê meriv berfireh bû naka her kes pê ereba xwe êdî diçî. Ewlê xanî me pê kerpîçî çêdikir niha em pê betûnê çêdikî. Yanî dewr tê guhurtinê, însan jî tê guhurtinê. Psîkolojîya wî jî tê guhurtinê, civakîya wî jî tê guhurtinê, xwarin û vexwarina wî jî tê guhurtinê. Belê. Lê emo birayê Îshaq zanit xwarin û vexwarina milê me bajûr Elle xweş e ne we? Xwedê bire ne ji bîr kirin. Hinde xweş e. Heta dolma bigire heta ku tirko. Do bername xelas bûye te qala behsa xwarinên Cizîrê, xwarinên Sîlopiyê dike. Hem jî nîşanê me dide. Hem jî nîşanê me dide. Em jî dibêjin temam em çi bikin em jî xeqê vanê ne yanî xwarinê me ji gelekî rind in. Diya min jî xeqê Mêrdînî ye. Sirê me ji gelekî xweşik in. Na divê goştê me herî rind e, divê sivrê me herî xweşik e. Te bizan biya sank cîvaknas nîne gurmeyeke pir de navdeng gurmeyeke rûpelê xwe me ra nîşan dide rûpel gixarine. Me wile got, me got. Issa kelame hat min jî got maşallah mamosteyeke herî delal aliyê anî sosyolojiyê de cîvaknaseke pir mezin gelekî jî tê nasîn û hezkirin. Min jî got rûpelê de bi rastî hanî kîjan zanîngehê de kîjan sempozyûm kîjan konferans kîjan hebû min jî bi rastî issa fikirî min lê rêyne heme xwarin. Hemî xwarin. Xwarina me Xwarinên gelerî. Xwarinên jî gelerî. Hole xuşka bira bila reha an mêrdîş me aciz nebe. Ew mil hemî tê de ez bêjime. Yani dewr çiqa bê guhurtin jî tama xwarina me daîme zîrvede. Yani me mitbaxê xwe gelekî parastiye. Dewr kîjan dewr here roj biguhere jî Ve dîsa ev telefon ez hê jî bi karanîna ev telefon nebûm. Ez du sê heb peyam dîsa vera şandine xwişk û birayê me re em gelekî spas dikin. Paşê jî em kilameke herî xweşik dîsa guhdarî bikin. Merhabalar Emrah Kömür gotiye ez em gelek memnûn in. Xwedê silametî xêrê bide kurkê wî înşallah Emrah Kömür. Zêrê zara. Dîsa nasîna te ne newsa maşallah. Erê Xwedê. Ez avayê we me. Ez avayê we me. Ha zavayê. Ez avayê we me belê. Hay maşallah. Lê ev kurmanciyê Cizîra Botan Belê. gelekî xweşik e ya. Nîvî fehm dikim nîvî na. Serserê birê xwe. Tirkî Bursa. Erebî Bexda. Kurdî Cizîr. Maşallah. Dubare bike ji kerema xwe. Erebî Bexda. Kurdî Cizîr. Erê. Li bes Tirkî jî Bursa. Bursa. Evî esîl in. Kurdî esîl, Tirkî esîl, Erebî esîl. Erebî esîl. Belê. Yan van pêşvatir, van pêşvatir xirabe ne. Ne ne xirabe ne. Ne xirabe ne. Gelek wethê wo zimanê we didine. Mezinê me digotin ya. Gelek wethê zimanê Cizîrî didine, yo Erebî yo Bexdad didine, Tirkî yo Bursayê didine, gelek spehî bêjin. Belê. Belê. Kes wek Zekî Mîre spehî ji te xirîye Tirkî. A Zekî Mîre. Rehma Xwedê lê be belê. Belê bi rastî. Ew jî Bursalî bî. Mesela Mehmet Arif Cizîrî jî kilamê kî dikare spehî bêje wek Cizîrî bî ji te xweriya xwe ve ew ê. He naka vî alî de jî vera peyam tên sank min re nayînê. Eqrabayê min birûkî jî min re Eqrabayê min birûkî jî min gazî dikin Stenbolê birayê min delal ez ji xwe Stenbolê de dijîm. Lê ez gelek sipasdar im gelek sax bî. Lê tu ji birikî bijî birikî nebe jî em hemû ji xwe xwişk û birayê hev in. Her tim înşellah kêf xweşî can saxî de em jiyana xwe berdevam bikin. Bi vî avayî dîsa gotiye merheba roj baş silav û rêz Destan Başkut ji te re şandiye. Lawê xalê min e. Dest pê bike. Bara bişana bara lê bime were xweş e. Welleh gelekî xweş e. Xwedê şî te lê bîne. Kerem ke tu xwe kerem. Şîrê dixwînî. Kerem ke ez ê ji xwe peyam jî binêrim. Kerem ke. Na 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 ez dinêrim tu kerem ke ez ê. Belê belê dest pê bike Xwedê ji te razî be. Bila ev çav kure bibin Madem hêdî te nabînin Madem hêdî te nabînin. Ma rondikên mij bûyî çi ne? Madem tel min nazivirînin Madem tel min nazivirînin Çi gulan Ez bên dikim Boçî ew gul herdem qermiçîne Çi rêya ez lê dimeşim. Boçî ew rê herdem tarîne. Xwedê wo, Rabbî wo, nasîbê min, miradê min ji xweşiya re kanî, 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 kanî. Dermanê dilê min kanî. Nesîbê min, miradê min, xweşiya re kanî, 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 kanî. Dermanê dilê min kanî. Xecoka Semerqendî bi yaman yaman xeca û delala Semerqendî bi yaman ax yaman hey rihê min. Tîp kufî bilevendî bi yaman yaman xeca tîp kufî bilevendî bi yaman ax yaman hey rihê min. Şekir û ke lêva me ve bi yaman yaman xec û şekir û ke lêva me ve bi yaman ax yaman hey rihê min. Dendika têp qelîne bi yaman yaman xeca dendika têp qelîne bi yaman ax yaman hey rihê min. Ber ser xwe şa bigerîne bi yaman Yaman xeca ber ser xwe şa bigerîne Yaman ax yaman hey rihê min. Behra la wek hêlîne bi yaman Yaman xeca behra la wek hêlîne Yaman ax yaman hey rihê min. Heso bi birê Elî. Her sax bê. Can, hûn gelek sax bin înşallah. Lê tu ev kilamê stranbêj stranekî herî xweşik dibêjî. Hevalê me re jî da dîmenên xwezayî piştre diherikînin. Lê li vir de herhalde min jî hez dikim Xwedê ji van razî be. Dîmenên Vanê jî derbas bû, Halfetî jî derbas bû. Dilê ve yekî nehiştin yanî ha. Nizam vedît dilê ve yekî nehiştin. Welatê me gişayî. Erê wele yanî welatê me ji xwe axa me her alî de gelekî xweş e. Anha. Ev strana min gotiye nebêjim çênabe. Kerem ke. Ber boşê yûrîk girtiye. Kurê Hocî Evdirehmanê min min. Boşê yûrîk. Ev bilev çov kûre bibe. Belê. Min ji ber wî girtiye çiqa xweş dike. Xwedê silametiyê bidiyê Xwedê hiç nexweşiyê wî hene. Xwedê şifayê xêrê jê re bişîne inşallah. Gelê hurmet û min ew bi min re. Emanetê Xwedê bin inşallah. Lê temaşevanên ezîz ya îro gelekî peyameke herî girîng hat. Ben Murat Aynelî'nin babasıyım. Amca ez destê ve paş dikim. Min emanetê Xwedê bin inşallah û me temaşe dikim. Em gelekî spasdar in. Divê ez kurê xwe pîroz dikim. Vera jî silav rêzê xwe şandiye. Weşanên rind me re gotiye. Isa gotiye amca em destê te paş dikin apo. Em xulama te ne, Xwedê ji vê razî be înşallah. Mêvanê me ji silam dişîne. Piştî din jî Murat Aynelî kardeşime ve konuklarınıza selamlar demiş Sait Yıldırım. Pınar Xanım merhaba ji vera bername ve pîroz dikim. Silav û germ û germ jî mamosteyê qedirbilind Osman û mêvanê te re rê dikim. Silopî Ömer Benzer. Belê ser ser min ser çavê min. Temaşevanên ezîz nizanim binêrin nîşan didim însanên herî delal. Em li vir da anha tu ji min dibîzî. Em li vir da tenê peyama digirin. Tenê peyama ve em hildidin. Ji kerema xwe me re telefonê venekin. Ez sê cara peyama vedikim lê hûn jî me digerin ez nikarim. Yani li vir da bernameyê me jî hinek ek dibe ji ber vê yekê ji kerema xwe me re telefonê venekin. Roj baş gotiye hem mamoste Osman ra hem birayê Delal Îshaq ra hem jî TRT Kurdî xebatkarên hemûya ra gotiye ez xelqê Cîzreyê me, xelqê Silopiyê me, gotiye naka Antalyayê da ez xestexaneyê Nûrî Aydinê da nexweş im ji ber vê yekê tedavî dîvînim divê min ra duayê xwe bişînin. Me hemûya ra gotiye erê lê ha Nûrî Aydin hasta olan Nûrî Aydin em jî kîjan însanê me xestexanê de me temaşe dikin. Xwedê Teala şîfayê jê re Amîn. Erê kîjan însan tengasî de ne kîjan însan naka nava êş de bin. Ji ber vê yekê em van re hemiya re ji xwe hûn jî dizanin em naka ketine nav meha Rebîul Evvel. Ji giringiya ev mehê Xwedê Tealayê mezin îzna xwe şifayê xêrê vera bişîne. Serkeftin, can saxî, kêfxweşî vera bişîne înşallah. Me jî ve jî Xwedê Tealayê mezin biparêze. Ne wisa birayê delal. Bi vî avayî eynî wisa lê gelekî yeke birayê me ji dîsa şandine Cîzreden Süleyman Aydoğan. İshak Bey'e ve misafirlerine roj baş gotiye. Anha yani temaşevanên ezîz bi rastî ez gelekî temaşe dikim. Asker Cizîrî dengê te sax be gotiye Kocaelî. Mardin Kızıltepe. Gelekî hat tên Murat Aynên babası me eva xwend lê evana jî min nexwendiye. Temaşevanên ezîz welehî nagêjim. Gelek sax bin ka em hinekî jî sohbetê xwe berdewam bikin. Lê Murat ji kerema xwe birayî delal ka li vir de ji me re bêje. Tu piştî van li vir de mijarek te xwe re hesibandiye. Te ev mijar xwe re girtiye, te gotiye ez ê ev ser fotrafên xwezayî. Mesela kî ev jî gelekî jî qedirbilind e Murat gelek kesan jî li ser ev wênegirê hem xelet digirin te jî isa kiriye xêr be silamet be lê aliyê din de jî yanî ê ku însan nikarin herin nikarin bigerin eva xêreke jî pir mezin a mamoste tu dibînî welle tu dibînî eva gelekî jî tişkî herî muhîm e. Te venegirî ça dest pê kir? Çi te ev hezkirina ke ça bû? Bavê min ji mir makîne kirî yanî seba malbatê da dostu seba mala me. Wê çaxê hîn çêle bûm yanî 10 salî, 11 salî, 12 salî min meraq kir. Min wêneyê malê xwe na yanî ê zarê xwe, ê birayê xwe, ê xwişkê xwe na me dikişand. Wê wî havî meraq ma tabî wa fîlmlî bû wê çaxê. Dîjîtal tune bû. Belê. Nava eqrebayê te de, nava malbata te de tu kesek isa hebû yan wêne girt? Na, tune yî. Kesek tune bû ne? Na. Naka nava miletê me mamoste hûn aliyê cîvaknasiyê de herî bilind dizanin. Ê ku hanî doxtir nebe, avukat nebe, tiştekî wisa nebe, tenê fotografa bikişîne yê bêjin aha tu nê çi bikî. Lê ez dest bavê te maç dikim, xulama vî me. Binêre ça dibêje ez kurê xwe pîroz dikim. Rêya wî vedike. Vedike. Ev piştevanî herî mezin. Mamoste hin dê û bav hanî zarê xwe re dibêjin ya te nabe tiştekî. Belê. Çi qasî. Ev gotin ne baş e. Motîvasyona wî dixîne nexweş. Her tişt gotin e. Yanî xwişka Pinarfekê wehî gotin e. Değil mi? Belê. Wehî tê gotin, kelam e. Belê. Şiîr gotin e. Em bêjî stran gotin e. Axiftinên me gotin in. Tu çiqas spehî biştexilî, çiqas tu ser spehîtayiyê bêjî, ew zarok yê wê serê wê rê dewam kitine. Tu xirabî bêjî, tu rêya wî bigirî ew zarokê çawa pêş de çitine. Pê kelîmegê, pê gotingê, pê kilamgê heyata însanê hemî tê guhurtinê. Yanî gotin, kilam, bêj dema çû di guhê mirov de baş bit, mirov jî baş dibit. Yanî gotina spehî şîfa ye. Gotina spehî rêberî ye. Kilama spehî şinûre rehnayî ye. Wek fidê ye ne we? Belê belê. Mamoste Veva Sarin got ku dîsa gotineke pêşiyan gotiye gotinên xweş dil dike geş. Geş belê. Em bi vî avayî de berê miletê me zarê xwe jî cem tu kesî hez nedikirin. Ne zanî. Welê bi welê bi. Zar Pêş civatê ve maçî zarê xwe ramûz nedikir yanî. Hîn we rê ba me jî we ye. Ne sa. Hê jî heye. Hê jî heye. Pir kêm bû. Pir nema ye kêm kêm bûyî kêm jî dibe. Ama berî mesela ne nedikir yanî bavê min cem kalkiyê min mesela min ra ew nedikir. Me dîdît bavê me me digot biceh min zû derkeve çêr me. Zêde wan da bin. Baba jî me ez te pir zêde hez dikim zanî yanî haya. Me çi dît em ava dibêjin. Erê wala kevin. Ne wisa mamoste. Lê hûn guhertina cîvata me çawa dibînin mamoste naka diguhere ne wisa cîvata me. Yanî hûle milê spehî jî hene, milê neba jî hene. Ev guhertin hin îlke mirov muhafaze biket wek adetên mirov, wek gotinên dêbabê mirov, wek Ew miletê mirov nêv de ew tişta bo civakê baş be mirov wa îlka muhafaze biket ji guhurtinê bila bo çi ca netirsê. Belkî ewlî em li hespî sar dibîn û em erebê sar dibîn ma çi zerara wê heye. Ema dema ew tişta tu diguhurî zerarê bidit te, malbata te, mihela te, dewleta te, însanê te ew çi guhurtin bi ne baş e. Ema dema feyde de dema tu pêş de birî Bila moj guhurtinê netirsê. Yekî felsefecî we dibêje, dibêje tişta neyê guhurtin, guhurtin e. Illeh ew tê guhurtin yani illeh dinya pêş de diçit. Illeh vê zaten heyat jiyan pêş de neçit yê xirabit. Yê bên kevitê. Hereket vê hebit yani Qur'ana pîroz de jî Rabbê alemê dibêjit dema tu mayî betal Dest îşik dî bike. Yanî sekinandin ji milê başiyê ve ji milê pêşdebînê ve vê nebit. Ê civak jî, milat jî, dewlet jî, însan jî pêş de vê biçitine. Emo vê ev pêşde çûn feydî bide me. Bide însana, însanlixê yanî. Lê mamoste do me ser tiştekî axivî hanî me got derfet zêde dibe. Însanetî ne kêm dibe ê ku însanetî. Lê li vir de mamoste tu dinêrî dê û bav gelekî hezkirina xwe zarokê xwe nîşan nadin. Paşê ev zar di her dorê dê û bavê xwe de naçin cikî. Çikî wisa jî heye aliyê civaknasî de gelekî bala min dikişîne ji kerema xwe bersiv bidin me. Lê van gavana de aliyê bajarê mezin de dipirsim. Aliyê me de napirsim. Aliyê me de ev rêz her tim berdewam dike ji xwe. Lê aliyê bajarê mezin de mamoste ê ku dê û bab ser zarokê xwe de dihejin. Rast. Xwedê Tealayî di nav cîhanê de tişkê hat tu kesî re nedaye tenê ji vê re daye. Belê. Ne wisa mamoste? Yanî moj zarokê xwe naheside. Belê. Lê ev zarok jî paşê mamoste ne diya xwe ne bavê xwe tiştekî hesab nake. Rêz jî namîne. Ne wala. Ne wisa? Gelek kesan jî wisa. Bob gotiye min nevê tî keş min çêtir bê na ziriyeta min bê. Belê kurê min zorê min. Ez ziriyet kurê wî ne kurê min bê. Ev gotijê verê ya. Min nevê tî keş min çêtir bê na ziriyeta min bê. Belê. Biliz kurê kurê min bê. Eyni wisa. Çima mamoste wisa dibe? Çi dibêjî çira ev qo dêbob ser zarê xwe setkine Belê. ew wefa kêm e ne we? Belê. Yanî însan hindî pêş de biçit emo vê dilê wî jî pêş de biçit. Yanî vê dilê wî jî mezin bit. Dema te zarokê xwe mezin kir, te got ji bo perwerdayî te fedakarî kir. Belkî mirov nexwar da wa, mirov nevegirt kir ber wa. Lê emo ji bilî va îhtiyacê wî yê gereksinimeyî vê mirov hijêkirinê jî bidin nîşa wa, vê mirov wefayê jî bidin nîşa wa. Niho dibêjitine ji zarê xwe re nebêjine. Dibêjine bipêjine. Tişta mirov nekit zarok jî mirov mînak nabînitine. Ça nabînitine? Ez ni zarê xwe qedrê dêbabê xwe bigirim, zarokê min jî dê bi min qedrê min girine. Welê. Ez qed tengiyê de qedrê mirovê xwe bizanim, zarokê min jî qedrê min zanitine. Yanî her tişt bedela wê heye. Em çiqo Ji milê perwerdeyê ve, ji milê ciwakiya ve em fedakariyê bikî jî gerek ji milê hejêkirinê, fedakariyê, merhemetê ji wî milî ve jî em ji we re bibîne mînak. Yanî tu pêş zarê xwe ve haşa vira bikî, di telefonê de biştexilî tu bijî wela niho li vê dê me tu li derek dî bî, haşa tu vira bikî ew zarok jê bi virker. Rast. Ema tu rastî biştexilî, ew zarok jî elimi rastî. Ma em hûlê bêjî, tengiya dinê leh kurt e. Ma kî ke teme pêxemberê Xwedê tengî dîtiye? Wê. Ne we, ciya wî, bayê wî, hê taze maz, hê emrê îlahî jê re nehatî, hê pêxemberî jê re nehatî, pêşiya wê gelek tengî dîtiye. Ciya wî emrê Xwedê kiriye, bayê wî emrê Xwedê kiriye, muhafazayê bapîrê emrê Xwedê kiriye, xelkê neqencî lê kiriye, emo Ehlaqê xwe, ew başiya xwe dev jê neberda. Zarokê mirov jî ne malbatê de çi bê serê mirov, mirov feqîr be, mirov destteng be, bela hatibin serê mirov jî lê mirov ji kîmliga xwe, ji qereqterê xwe ödûnê nedit, ew zarok wefasiz bence dernakevitine. Vê mirov bide nîşa zarê xwe. Ez ne baş bim zarê min jî ne baş be. Çira? Em mînak im jê re. Ji ber wê yekê belkî ev mînaka bêjim piçkê cida e, belkî hewe jî xwendibitine cana welê medya civakî de bêjit zarokê xwe rêkine gelek qireşo mazin bi yurdê de dema ew jî mazin bi ciya xwe rêke huzur evî. Yani mu çi bibînit? Çîroka selik mamoste. Belê mu çi bêjim mu çi bibîne? Mirov wê dide nîşa ciya xwe boyê xwe. Tu başiyê bibînî, tu qenciyê bibînî, tu wefayê bibînî, zarê te jî wê dite. Ez dibêjim her tişt qarşiliqlî ye yanî. Bi rastî mamoste wisa ye ya. Vefa, vefa û rêz tiştekî herî bilind in. Yanî naka diya te jî em destê dayika te jî paş dikin. Gelek sax bin. Xwedê ji ve razî be. Lê ez jî ve pîroz dikim, dest ve paş dikim. Gedek aha maşallah barekallah xebatkar. Çalışkan bêjim maşallah ve jî mezin kiriye xuyî kiriye Xwedê vera bêle înşallah hûn xêrê hev bîbîne her kes xêrê kulfetê xwe bîbîne înşallah. Lê Murat ez dixwazim li vir de jî te kîjan wêne ê ku te kişand li vir de tu gelekî kelecan bûyî te got ya Rebî eva çi ez zûtirekî eva bikişînim eva bira dest min de neçe yanî eva ça bû te ev însan jî Ça îkna dikir? Yanî her kes jî hez nake fotrafê van bê kişandin. Li hêla hêla me yî vira Batiyê em bêjin em niha li Enqerê ne. Li vira do jî ez geriyam ez vira hevalekî min Alper heyî ez û em li wî hinekî li Enqerê geriyam me got em wena bişînin. Du sê camêr yanî me dî me got em rismê we bişînin got na. Tabî bê gotin nabe. Ne xweş e. Îzin. Êla me însanê wan hinekî xwîn germ e. Em dibên em rismê we bikişînin ya da wenê we bikişînin, divê were bikişînin, divê were rûne, divê were nêm bixwe. Hîn welatê me ya da însanê me hêla em bên di doxiyê giş were ne. Hinekî misafîrperwer in, mîvandar in. Ji însana hez dikin. Yanî tew em ji wiran e hînekî cihkî yanî ji me dûr dikevin. Tew hînekî ji vêla batiyê werin wira hîn zêde jê hez dikin. Divê werin wira em sixitiyê nabînin. Hînek va dê ser deqan bêjin. Wekî din hînek sîng mîngê xwe jî mesela çê dikin. Wira wecê wan nêxwanî ez naxwazim were xwanî ez sozê jî didim ez ê mesela ez kibikşînim ama ez wecê te rê kesî nadim. Parve nakim yani. Parve nakim erê. Wê çaxê dibê temam. Yanî ew jî bi hevala bi dosta em derin nav wan. Ama wekî din tabî va 15 sal hema me 15 sal ez wena dikişînim. Li rayê em wira em dersa didin, em digerin, em sergiya vedikin. Bona wî bajar jî elimî me. Em makîne dest me den em derin ew dibê were ew dibê were rûnin yanî pirsgirêka dibên tiştekî xweş be dibê wer va tiştekî wa heye dibê wer bikişîne. Vî hawî em elimînin. Ama ser heyecanê em bêjin pir 2050 de ez çûm ber Sinir hêla Aqçeqelê wê çaxên ji Sûriyê dihatin însan wa hinekî olayek giran bû. Wê çaxê wa rismana kişandin waya hinekî yani vê ewê de em vê fotoğraf geçmişa min de hinekî me xerab kir yani. Dilê me xerab bû wê çaxê. Wekî di hêcan tune yani. Te hez dikî ev na wek sergî vekî an jî nava pirtûkekê de kom bikî? Tu eva ça dixwazî yanî pêşerojê de fikr te çi ye? Na em zaten êla li Tirkiyê de festîval hene, li yurt dişiye hene. En son em li Polanyayê me sergiya deqa vekir. Li wira mizekê sergî Gelekî welatên derveyê de jî ev balavan dikişîne ne wisa ev ne aliyê çandê û hunerê de gelekî alîkarî didin yan na? Wana jî ser vê ser vê meselê ew dikirin. Digotin heta mesel Afrîka, Hîndîstan, Tirkiye wekî di welatê din a gişa çiqasa deq, dövme, tato çiqasa hewise li wê etnografya muzesî bû. Etnografya muzesiyê sergî vekiribûn. Em jî ez jî tenê li Tirkiye tenê ban min kiribûn va rismana li wir bûn. Em bên wenan. Eva hîseke çaye tu Tirkiyeyê de tenê welatên derveyê de welatê xwe temsîl dikî. Yani serbilindî çok şükür ama yani ez jî dixwazim wekî di ciyan jî em vekin. Kêfxweşî yani xweş merî pê. Wezaretên turîzmê bi vî avayî de alîkarî vedike yan na? Çawa? Wezaretên Turîzmê, Turizm Bakanlığı. Li vir de yan piştgiriyek dide ve yan? Na, Kültür Bakanlığı destek dide. Yani ew jî gerek ser proja çêke. Tu bê were va weneyê me hene ji min destek bidin. Tu bi xwe dike. Ama Yani wezaretên çandê jî destek dide. Erê. Tamam, eva tiştekê herî mezin e. Ne wisa mamoste? Ê ku welatê me de tiştek yan aliyê veneyê de, aliyê hunermendiyê de, hin tişta de. Kerem ke. Li rayê li rayê şaredariya mezin destekê dide me ser ser wena. Yanî cî cî dayê me. Divê hûn ê li vir bin. Nav Urfa fotoğraf ewî cê me. Wira cî dayê me em wira dersa didin. Em sergiya vedikin. Ya wira destega şaredariya mezin a Rihayê li me heye yanî. Xwedê jê razî bin. Belê. Stenbolê de cîk heye. Li vir de Ara Güler. Rast. E, cîk hatiye vekirin em ji gelek şa bûn. Lê ya ji xwe eva duayeneke pir mezin e. Li ku derê kîja şûna wî tu dibê ya Îstîklalê? Erê erê nêzik nêzikê Karaköyê ez wisa bêjim. Li vir de cîk hatibû vekirin ya Ara Güler e. Ji xwe ev mêrik yani çaveke ça. Yek jî yeke din hebû Cüneyt bû ne wisa navê Fotoğrafê Savaşa dikişand. Xeqê Sêrtê bû ya naka na na. Belê Savaş Aybî. Savaş Aybî yeke din jî bû. Gelekî xweşik televîzyonê de jî birincê perde pîlav çêdike. Belê belê. Eva jî gelekî wênegireke herî mezin e. Naka nehate bir fikra min lê ez dizan min fehm kir. Coşkun Aral dibêjî? Belê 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 eva. Coşkun Aral e rast. Ara Güler hîn neçûbû rehmetê. Belê. Va Îz Dergîsî heye ew genel koordînatörê Îz Dergîsiyê bû. Go wira ablak hebû go kava rismana ku em têkin ewê. Me va weneyê risma me me dan Ara Güler wî çaxî wî got kesinlikle hûn hêviya têkin dergiyê. Bi xêra wî ketibû dergiyê. Xwedê rehma xwe lê şa bike ê min. Erê. Tiştek zêde ye. Yanî eva ji nav jiyana de mamoste tiştekî gelekî rind e ha. Ev berhemên xweşik Xwedê Tealayê mezin merî ra diyar dide wek. Naka gotinên te, dengê te. Newsa. Nava jiyanê de çi berhemeke rind. Rehma Xwedê bavê te be ya bavê te. Naka mamoste Osman Hoca çi ye doktora xelas kiriye xêr be silamet be bûye akademîsyen çi dikin ev na goterekî an jî tezekî dînivîsin ev jî bû berhemekî. Naka ya Murat maşallah barekallah Murat çav Xwedê Teala çaveke herî xweşik daye binêre çi tişta dîvîne ev na bûn berhemekî. Kom bû. Sedsal berê jî ne wisa sedsal ji ser derbas be, hezarsal ser derbas be dibe çavkaniyeke herî girîng. Te ger spehî got. Wisa ye yani. Belê. Xeberê te ye. Belê ça divê çi digo bê mane heyvanek dimre dimîne semerê vî, însanek dimre dimîne eserê vî. Eynî wisa ji bo Xwedê Tealayê mezin me çima şandiye dinyayê? Çima şandiye? Seva xîzmetê, seva naskirin, ne wisa seva alîkariyê em hevdu bikin, însan em bi hev re gêş û dil û can bijîn. Wisa tenê hema em zikê xwe têr kin, em serê xwe dayînin razên, eva nîne kî. Ne wisa? De binêrin ev bernameyê ji ez bî avayî de gelekî hem ekîbê me, Hem rêvebirên me ez gelekî bi vî avayî de bi rastî spasdar im, pîroz dikim yanî. Çima binêrin naka û nehatana em nizanibûn. Bibexşîne. Ev jî kêmasiyê me ye ama her tişt, her kes her tiştî nikare bizanbe. Nikarî bigêjî yanî xwendin bigêjî, dêbûn bigêjî, çi bigêjî nabe. Yani bi vî avayî de binêrin em jî însanên herî delal nas dikin bi vî avayî de. Win jî hev li vir de nas dikin. Ê ev dost dostbûn, ev biratî êdî berdewam Hîn zêde dibe, dewam Belê, dikin. belê. Empatî belav dibe. Wene girtiyê de bêjiyem ez wena digirim. Milê me, milê Cizîrê, Silûpiya wê dê. Belê. Demo dibêje zê rismê te weno te girim. Alê xwe rast dikî xwe piçi ka bêje cihê de negire ka ez piça xwe helî kim pîrek yên ixtiyar yaşlî ne dibêjine ka bisa cihê de negire em ê xwe paqijkî spehîkî nîga wena me bigire rismê me bigire ew jî ji bo saygiyê bo hurmetê ez dibêjim tiştek spehî ye. Pir û pir. Ne we? Li Adiyamanê Adiyamanê em çûn gundekî kalek hebû Min got xalo min got ez kirismê te bikişînim wê lê got got tamam got yalnız bisekine. Got miletê me bibîne got miletê me bibîne got dest Rêzeke çi xweş ya. Awanî awanî sekinî destê xwe avêt ser vira xwe ser sînga xwe got dewanî bikişîn. Got nexweş. Yanî mîna gi silav kî însana. Yani ew ew hermez jî tiştek zêde ye. Rast. Lê eva însaneke hişmend e yani dizane eva êdî tê kişandin êdî naçe. Ma. Muhafizaya hindî hebe Ma yani. Lê ez li vir da ê ku me hev ra xeber da tiştekî ha jî hate bil fikra min ez bawer dikim hûn jî biecibînin. Wek ve wek birayê me Delal ê ku berhemeke ve heye, pirtûkeke ve heye ne wisa? Ev na bişînin me ra em jî li vir da bidin nasîn. Belê. Belkî însan bala van dikişînin ne wisa? Li vir de em jî bêjin a tezê Osman Hoca derket. Belê. Kê dixwaze bira bînivîse an jî bikire an jî binêre. Belkî pirtûka te derket, belkî sergiyê te ke te heye. Yanî ev jî aliyê çandê hunermendî tişkî gelekî muhîm e. Em ê ku de bizanbin yanî hin rûpel hene hin çalakiyên Stenbolê de an konserê de tişta dizanin ku ev rûpel tu dizanî vî heftî vî daviya heftê de ev bername heye, ev sergî heye, ev konser heye, ev pirtûk derketiye. Ne wisa insanên me. Ez jî li vir de gencên me re dibêjim, gencên me yên jêhatî. Ne wisa. Eva jî tişkî muhîm e yanî dîjîtal alan ewqas mezin dibe berfirehî de. Belê. Bira însanê me jî bizanibin kîjan bajarê de kîjan çalakî hene. Ne wisa mamoste? Ew çalakî jî gelek muhim e çimkî wî jî mezin dike, wî jî perwerde dike. Belê. En hûn wena em bêjin wena sadece ne xebata Murad tenê. Dema girt biya me hemîçka. Belê. Ew pîrek rismî de dixweyê psîkolojiya wê, cilê û bergê wê, ew dera lê em hemîçkê fêhm dikî. Te dî got min Wenegî girt got dilê min gel e ez pê qeherîm. Ewî ew pîrek fêm kir ne we? Yanî. Dema xebatik, çalakiyekî çi edebiyatê de bit, çi sinetî de bit, wenê de bit, nivîskariyê de bit, dema hat meydanê ew dibiya hemî kesê. Belê. Bi civakî. Belê. Girtin şûn ve ne ê min tenê ê gişayî. Ê gelê me gişayî. Bi rastî wisa ye yanî tu jî bi vî avayî de tişteke ya cîvatî te çêkiriye bi xwe tenê yanî seva ez xwe ra bidizim tiştekê wisa te çênekiriye ki te seva cîvata xwe te kiriye yanî em jî bi vî avayî gelek şa. Şiîrek dema te nivîsandin nema dema Fuzulî. Dema hat nivîsandin belkî ya wî ye ema dema milet seh kir biya hemî kesê. Mamoste te ça got yanî şiîrek meriv dinivîse ez jî gelekê heyrana Fuzulî me. E. Fuzulî û Ruhî navbera van de car cara hin şer derdikevin, eva davêje ser vê, eva davêje ser vî. Meseleke gelekî xweşik jî derdikeve. Lê yani evna dîvan, edebiyatê dîvanê ne wisa? Yani belê em edebiyatê hemî jî hez dikin lê edebiyatê dîvanê. Mesela 12, 13 yê Ekîmê Cizîrê sempozyumik heye ya Melayê Cizîrî. Aha, Dîvana wî jî heye. Dîvan, mamoste min jî xwend. Yanî mesela ev çalakî neçêbiya, sempozyum neçê, ev ya duyemînê ye. Dewletserê Zaningeha Şirnex. Belê. Xwedê ji Rektorê Abdurrahîm Alxiş û wê ekîbê razî bit. Ev ya diduwê ye. Heta ev çalakî, ev sempozyum neçêbî, belkî me seht kir. Şîîrên wî, beytên wî me seht kir. Qesîde nehine nivîstîne. Me seht kir emo me nas nedikir. Emo ev çalakî ser çêbî ya duyemînê êvey çêbit. Me gelek nîga fêm kir. Me çi fêm kir? Me Cizîr fêm kir. Me Melayê Cizîr fêm kir. Me Medresa Sur fêm kir. Me milê xwe fêm kir. Me fikra xwe, edebiyata xwe, çalakiyên ji berê çi kirîne, çi diqeherîn, hiş çi dikirin, me hemî bi çavê Meloyê Cizîrî fêm kir. Yanî çalakî nebit, xebat nebit, hunermendî nebit, ya rastî însan kêm e. Yanî hema tu bixwî, vexwî razê naçebit. Vê em rihê xwe jî, psîkolojiya xwe jî taze fekîne yanî. Mamoste gotineke Kizilderîlî însanên hene ya dibêjin em gelekî zû çûn, lez û bêz em çûn rihê me pişt re ma. Belê rast e. Ne wisa mamoste ê ku însan hûn ji aliyê sosyolojiyê de dizanin lê ez ê eva bipirsim hûn jî bîr nekin lê ez dixwazim birayê me bira me re straneke rin bêje lê eva bêjim mamoste hûn ji aliyê sosyolojiyê de cîvakê de ji kerema xwe eva bersîv bidin dibe? Gelek sağ ol. Li Eyntobê Mehsin Aqurt heye. Eger silavê xwe jê re direkime û çiqas xebatkarê Altunqayê ya re direkime. Her bêjine her sax bine û Mehsin Altunqayê bi xwe jî hinde xizmetxweş e. Hiş xelkê dike, hiş xêrê dike, hiş feqîrê dike, xwedî xêrê jê bimîsê. Çi qo Ramazan qûlî qûlî belav dike. Her derî Güneydoğu bölgesi hemî yere. Xwedê ser seravan de bibarîne inşallah. Xwedê razî. Yetiye dilê min Eşqa şirînê Niza bikene Niza bikenim ji xeynî girînê. Ne mala şê min ji dil û pa xwînê ez bîme mem û tu ji boy misînê. Destê te bigirim. Vegerim çiya û gelî. Xwarna me bibê kezwan û berîn. Me soz dabî hev em bibîne serî heta ez bime ax tu bibî xwelî. Hay hay yarê hay hay yarê hay hay yarê niza bikenê ji xeynî girînê. Ji bo min xeca şay ez bîm siya û bilind. Îşqa min û te dibe bes te û bilind. Bila bişewitî wekî çira wekî pêr bigerim evdal gerîn gul bi gul. Li çiya û gelî em bikîn tevgerî. Xwarina me bibit kezwan û barî me soz daye hev em bibîne serî. Hatim deryok dadayî Çûme deryok dadayî Ax her bego paşaho Hakimo wezîro Ê bo doşegî radayî Li lê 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 wey li lê lê we lê li lê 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 we lê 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 we lê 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 we hey zalim Ê bo doşegî radayî Berxê zerde û paltayî Ax her bego hakimo paşaho wezîro. Berxê serde padayê Bimrê Ez ê bimrê Ti sebebî Keçê dîrê bila tir bika min bi kole ber derîkê mala bavê te bî. Nawa wekî dîkî ki heqê te ser min nebî. Ez de'wedarê îmana te me. Keçê dilê ronzikê çava Keçê dilê ronzikê çava ne barî nav ti delalî. Bîka Hacî bi nayîfe li lê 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 wey li lê lê we lê li lê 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 we lê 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 we lê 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 we hey zalim Bîka Hacî bi nayîfe ax her bego paşaho hakimo wezîro. Eline sağlık. Saet xweş. Saet Xwedê xweş. sabrê bide birê Elî Ramet Kurdî nizane hemû guhê xwe dê ve. Eline sağlık her bijî. Lê gelek guheke vî heye. Tu ça dinêrî yan pê çavê te, nêrîna te rê diçe yan gelek min piştî bername ez ê spas bikim. Lê naka fehm nake yanî. Çi? Ahengê digere cê de. Belê belê çavê hev dinêrin. Formekê de maşallah sarin vî jî fikirî min got aqlê me kurdî dizane lê nizane tabî zimanê muzîka dizane. Anha zimanê muzîka dizane. Newsa mamoste. Ne mutlu size. Zimanê her alî diguhere ji xwe. Ça diya me aliyê terbiyeyê de çavê me dinêrî em dizanibûm em ê çi bikin. Kuvekê çi bêjî. Ew îşaret dîlîbî. Îşaret dîlî. Nedigo mamoste, nedigo tenê çavê me dinêrî. Eva bes bû me fehm dikir. Me fehm dikir diya me ji seva çi çavê me lê rênî. Naka ya vê jî ê tabii em wisa mezin bû em hemû jî wisa mezin nebûn. Min gelek bi wê xwe re dimbik lê diwe darboka. Boyê min çi uzuna wî xilas dibe a zulmê çi bêje. Ez boyê wî zalim a zulmê çi bêje piştî wê. Ji birikê min serwet hebe ew jî vê dê biyo em zaniye ez çi bêjim me. Lema birê min Elî maşallah her bêjî. Gelek sax bî înşallah. Belê mamoste ez bersiva xwe dikarim hildim. Tabii. Kerem kir. Me ser Pêşî belê mamoste. Me ser çi iştexilî mijar ola me me hûlê yanî me ser Mamoste mamoste bîra kir. Me ji bîr kir wala. Însan in. Ji xwe van gavana de her tiştî bîrkirin Belê. pir zêde bû. Pir zêde bû. Belê ek tune bû da telefon tune bû. Me hejmara nedî nivîsî. Hafiza me ne çûzî. Mamoste ya me hemiya isa bû. Bêje çima êdî gelek tişta em bi hev re aliyê nêrîn de, aliya guhdarî kirin, aliya fikirîn, aliyê axaftin. Ne mamoste êdî gelek tişta hev dibin yanî ji ber vê yekê mamoste wele min çi pirsî bû ez jî bi rastî bêjim min jî bîr kir. Lê eva genc e eva me gençtir e mamoste gerek eva bîr nekira. Min jî bîr kir. Ev mîrov çawa mesela li sosyal medyayê wer dernana görsel olarak ew ê dibîne yaziya dibîne risma dibîne wer qeyd dike cara bîra nake. Belê. Yanî îlên dikeve bi qafê wî dikeve mejiyê wî pir dûr e dikeve ya da tê bîrê. Însanoğlî çikî degişik e vê hawî. Ama tu çiqasa bixwazi niha wer bîra te nayê. Ama bîrê de ye. Belê bîr dike lê fotraf nava jiyanê de yanî sed sal berê eva dikişînê hay belê spî reş bû ne wisa mamoste ez vî gavê de nîm ez jî vî avayî de hinekî genc im. Dema min de fotrafê reş û spî tune bû mamoste ez jî hinekî bêjim yanî. Rast e. Ji ber vê yekê fotrafê me heme renglî ne yanî mamoste. Bi reng in. Ji ber vê yekê hanî berê de binêr sed sal berê ez dîrokiyê Vanê dixwînim, li vir de ev hin wêneyên nava pirtûkê de hene ya. Divê aliyê Ermeniyê de yan aliyê îşte warê Kurtulişê de hanî xilasbûnê de ev na digirin. Spî bû, reş û spî bû. Qet berê belkî du sed sal berê Fotoğraf qet nebû. Belgî nebî ji Ne wisa mamoste. Lê îro bikaranîna medyayê cîvakî pir zêde bû. Ji ber vê yekê êdî hin fenomen hene êdî vênegirtê xwe tev xwe digerînin. Ne wisa? Ne wisa mamoste êdî ez har dinêm fotoğrafê min bikişîne, ez ha xeber dim fotoğrafê min dikişîne. Zava û bûk hatin ha serî hetî nava royê de belkî bi hezaran fotoğraf tê kişandin. Jiyana me de her her alanê de yanî her hêlî de Di wene hene artık. Em telefonê dikişînin, em makînê dikişînin, em derin ew ê derin dikana em ez bi xwe genim difiroşim û dikirim. Em wê ew ê jî wê tîcaretê jî em bi risma dikin. Em dişînin ser WhatsAppê, WhatsApp diheri û lê dimîze dike dibê temam divê va ji mir dibe. Tiştek akademîk jî bit belgê dixwaze wê belgê de jî fetkê wene tê de heye. Tişta bê spehî rehet fêmkirin rism e yanî wena tiştkê sed pero jî binivîsî hezar pero jî binivîsî cargê wena ji wê rehettir di fêmkirin. Ya wena jî heqeten tiştek ji mirov îşê mirov rehettir dikit. Belê mamoste. Mesajgê bidî Tu derdê xwe bêjî pê risim yê te dikarî bidî yanî. Belê mamoste. Ewlî jî dibêjin yê evîndar yê ji berê de yani zo solayê kengê bî digotin dema hiş êkê bikira çû lîmonik danî ber percera wê digot ez ji qehrê te de zer bîm. Yani ew hingê jî illeh wesîlegê her heye yanî. Îro wena ye salik dî deh sol dî koyê çi derkevit. Yanî mesela em ev medya civakî em behsê dikîn her tiştî em zî dibîrîn ya rastî. Hinga em difikirîn hat bîra min deq wek niho marqe ye. Marqe ye. Belê mamoste. Ne marqe yani. Belê belê. Ji berê jî belkî pîrekgê an miletkê an mihelgê pê deqê kîmliga xwe da. Na kîmliga wê hûyet wê manevî bî, manevî bî. Ê niho marqegê tu fetkiyê tu zanî ew ê ew fikra wê çi ye? Vîzyona wê çi ye? Ew marqe, ew sembol, ew deq hemî tiştî tu wê deqê de dibêjitine. Ê cana wena jî xizmetê dikî ji vê re. Cana Perrik jî carna sembolik jî vê xizmetê dike yanî. Belkî bel berê şûna wêneyekê mendîlek hebû. Mendîl belê. Ne wisa Belê, îro rast. wêne heye. Hev nas bikin wênekî bişînin. Yan zarokê xwe dîvînî îdî bi dîmenên girêdayî Belê, belê. bi dîmenê meriv dike. Belê. Yanî roj pêşerojê me ez aliyê teknolojî gelekî meraq dikim, hez jî dikim, takîb jî Belê. dikim yan dişopînim jî. Lê îdî belkî jî teknolojî isa pêş ve biçe em hemû bajareke din da li vir da kom bûne wek metaverse. Ne wisa mamoste? Belê belê wek hologram dibêjî rast e. Yani em hemû bajarê xwe ne lê em dîsa li vir da kom bûne yani teknolojî li vê avayê de gelek. Hologramê wer vira. No emeliyat pê ji dûr çêdibin. Belê mamoste dest pê kir. Pê emeliyat çêdibe. Ewlê heta tu çûyî xestexaneyê vê ereba te hebiya, vê tu dîr biya, yanî wextê te hebiya, vê te gelek te'b bidît. Niho ne welê ye. Ew ji Amerîka tê pê bîlgîsayarê îşê xwe xilas dike tu tiştine ne we. Pê cerrahiyê mesela. Yanî ji hemî milî ve pêşdeçûn ser dîjîtalê zêde çêbiye. Lê mamoste eva cîvakê me yê ça bandora din çi de bêle? Yanî cîvak Amade ye anha yê bigihîje vî teknolojiyê yan pêş de dimîne ji ber vê yekê gelekî aliyê psîkolojiyê de jî gelekî yanî em çiqasî bêjin teknolojî pêş bikeve jî parastina exlaqê me, parastina çand û hunerê me eva jî hinek dijwar nabe mamoste? Belê. Muheqeq dijwariya wê heye. Însan çi bikit, çiqo pêş de biçit, vê karê xwe kontrol bikit. Medya civakî te xwe kontrol nekî yê zerarê dite. Dîjîtal jî welê te xwe kontrol nekî yê zerarê dite. Niho ser yapay zekayê te ştexilandi ne dibêje 20 sal dî, 10 sal dî nîziktir em ê vê çawa îdarekî? Mekîne, robot yê me îdarekî an em ê we îdarekî? Kontrol nebit Ev ê ji rê derkevin. Hûn ji bo zarokên me pêşdeçûna em çi perwerde bikî? Em yazilimê bidin îşawa, em yapay zekayê bidin îşawa, em warekî ser heyîvê jî xwe kontrolê em nedîn îşawa psîkolojiyê de, xwe denetîma we nexî destê we de, sorumluxa we de, em nikarî pêşde biçîne. Hingê zerara wê yê ji feyda wê zêdetir bitine. Ma ne wele yanî tu tu dikarî pê kêrgîgê Fêkî jî bixwî, tu dikarî zerarê jî bidî. Belê. Tu dikarî pê erebê îşê xwe jî rê bibî. Hin însan pê erebê kontrolsiz hişik biçitine, xwe û malbata xwe jî dikujitine. Yanî vê ser zarokên me ji milê perwerdeyê ve, ji milê xwendinê ve, nivîskariyê ve vê daîma kontrol hebitine. Ez xwe welê dibêjim. Yanî vê dengê hebit. Denge nebit, mektebo de, dibistano de, semînero de, çalakiyo de vê em behso vê gelek bikîne. Yanî em bijî bağımlılık girêdayî. Girêdayî me. Vê em nekevî vê dirûmê de. Niho her tişt însanî girêd dit. Cana însan dibe esîrê bahîskê, dibe esîrê marqegê, dibe esîrê însangê, dibe esîrê medya civakî. Ev di fitrata me de xwe ber di tiştkê heye. Vê em vê kontrol bikîne. Ji çi milî ve bit vê însan hoş xwe û denga xwe hebitine. Vê em perwerda vê bidî zarokên xwe. Ê ji xwe mamoste her tişt ser dengayê de nîne. Belê. Şev derbasî roj dibe, roj derbasî şev dibe. Ne wisa? Belê. Ve ça rind got. Yanî her tişt dengayê de nemîne. Ve got ziman jê wisa nîne mamoste. Ez naka dikarim gelekî peyvên nexweş jî dikarim bi kar tînim ne wisa? Belê, belê. Lê ama axaftinake xweş, nêrîneke paqij, temîz ne wisa? Belê. Yanî Xwedê Teala ji xwe ev ne heme her cî de daye dilê me. Her cî de. Tu kîjan tercîh dikî tu eva dikarî bikî. Tercîhê te ya li vir de îrade te derdikeve holê. Tu li vir de kîjan dixwazî eva der dikarî bikî. Lê belê yanî ha nav jiyanê de belê wek dengekê heye ça divê ying yang felsefe ying yangê heye de gelekî jî muhîm e. Aliyê îslamiyetê de jî wisa ye yanî. Ev na ji xwe berê qedîm wek çand mamoste bêjim olê gelekî qedîm in lê îslamiyetê berê îslamiyetê bû îdî hukmê van xelas bû. Kerem kin mamoste ser vê de aliyê sosyolojiyê de bêjim. Ne bikeve tefrîtê, ne bikeve îfratê. Belê. Ne kêm ne zêde. Yanî Qur'ana pîroz de jî pêxemberê me dibêje ez ummetik wasat im, nêvê me ne zêde ne kêm şemî milav e. Yanî denge nebit însanî re, însan niko jiyana xwe dewam kir. Çi psîkolojîk, çi civakî, çi tenduristî nikaritine. Ateşa me, germatiya me bi 39 40 Siqintî derdikeve. Bi 36 bit. Zêdetir 37 zêdetir naçe bit. Xwarinê tu zêde bixwî, tu pê nexweş bî, tu zêde birozê, kêr nayê. Yanî her tişt denge ye. Tu gelek biştexilî, kêr nayê. Tişta usûl gora fitratê ye. Îslam vê dixwaze. Toplum jî welê. Çi tişt daîma dewam nakit. Daîma tişta zêde dewam nakit. Tişta kêm jî pêk nayê. Her tişt usûl lazim e. Ev denge Heyata mirov de, dewleta mirov de, memleketê mirov de, xwarinê de, vexwarinê de, perwerdeyê de vê usûl be. Em zarokê xwe pênc saeta bêxî dersê dê çi fêm kir dibistanê? Ema nîv saetê ders deh deqa bêhna xwe vekit, vücudê wî elimit yê goroyê dibistana xwe jî fêm kitine. Hemî dem dawet naçêbit. Cana tazî jî heye. Hemî dema heyî nînin, cana kêmasî jî heye. Ew dengê heyatê de me bivêjî me nevêjî li pêşiya me hazire sekinî yanî. Rast. Şikir Xwedê re. Elhamdulillah. Yanî em vana bifikirin ev na di nav laşê xwe de an hişê xwe de yanî bizanibin ji xwe her tişt ser dengeyê de be. Bele. Gelekî xweş dibe. Lê aliyê vir de vê negarê delal. Hûn çiqasî makîneyê herî teknolojîk jî bikar tînin, hûn nikarin Bînin çava bibînin. Nikarin lensê çav nikarin yanî. Anha herî zêde pîksel çi bû teknolojiyê de? Ne wisa? Nagêje mamoste. Yekî digrî tenê yekî re bîbî dîsa makîneyê fotraf ne wisa nagêje. Na nagêje. Belê. Yanî em ê me nav 20 in, 30 megapîksel in, ê çava hîn pir zêde yî. Belê. Mercek nikarin em ji wêr dibên lens, nika wanî net bibîne ama çav dibîne û heme yanî pir zû dibîne. Em wira eyar dikin, dikişînin, em pê lê dikin ama çav çav dibîne bi xwe xwe digire. Mamoste eva sîstemeke ça ye ya? Xebateke ça ye kerem ke? Sîstema ew ê Sîstema a makîneyan bêjin zaten ji çava hatine girtin. Yani tu wa tiliya xwe bide ber çavê xwe tu paşiyê biner bulanix dibe. Belê rast. Bilûr dibe yani. Wa sîstema jî ji çava girtine zaten. Eynî mîna çava. Ez hinekî pey mesaja binêrim ji kerema ve. Selamün aleyküm. Has aleyküm selam biray delal Hasan Genç. Murat Ayneli. Te rahat ve mêvanê me delal rahatine. Anha Cizîra Botan silav min germ ji bo ve û mêvanên me daxwaze me ji Îshaq strana Şirîn Cizîra Botan. Ew raportör de nîne. Raportör de êrî nîne. Tune? Belê. He, tamam. Raportör de hebî ke jî diviyo. Strana gelek farz bî xwazîn be binvîsto. Erê wala xwazîya ser şixulî mo. Nesî. Şirîn Cizîra Botan bo min e. Nesî, Ê, tu li me re çi bêjî vî gavî? Ku mesajê bixwîne, erê Tu ji karê xwe bike. Tu ji karê xwe bike. Hazir im. Yanî ez ji tiştekî bixwazim nabe? Belê. Ay dîlberê. Dibe? Yê min heme arif in. Tamam, he, careke din Ev îzna. tambîle nê He. 29 salî ye. Gelek kevn e. Bîst û Neh salî ye. neh sat. Ji bo tam Maşallah. 29 salî ye ji bo min ji min re. Tamam. Ji xwe zevê divê xwe me bîzê de. Gelê kevin bûye, dengê wê cî gelê kevin bûye. Ez bixim mîzê de donim malê ez hala wê sime. Edî bêje sazima astim duwara. Belê. Ew tambûra bê lawastin çitik pê newê. Ez ê hala wê sime ji xwe re yek dî bistînime. Min ged viyo pê tambûra bo xwe derkevime lê gelê kevin bûye. Erê tambûrek dî jo boyê min heye, cem diyo min e. Bêje bila ew cem bibe. Ew jî. Hesreta xwe bêt borî Belê. Erê wella. Belê. Eger min ger xoziya wê tambîlê neyste. Ez xwe re yek dî bistînim. İnşallah yê Ez ê donim biqede. molê ez ê hilavêsim me. İzna. No Xwedê ez ê Eh. kurim û dilberî ji te re lê bidime. Te çi vê ji te re lê didime? Ev tabûr ne wê ye. Axûr to vê belkî ser serê birê xwe Pinor. Belkî vê de raşt dikê vê de raşt dikê sê raşin. Belê. Ev 14 perde hema orf e. Tambûrekê ji Eyşana xwe re lê bidime 14 perde. Ya mamoste Ev 14 ev jî perde. zimaneke herî zor e ya tabii. dijwar e ne wisa? Herê wala muzîk. Ya ya helal be ji we bin e, em xwişk û birayê hev in ne wisa? Wê. Nota nota Belê. livek tenê şaş be. Çû. Na na ez jî eva guhdarî dikim fehm dikim. Ha. Tu yani maşallah bi vî avayî de elhamdülillah şikirdarê Xwedê me. Tu nava filarmonî orkestrası Belê. bixebitin, hemî lêxin, notayek tenê şaş bêje tik ez fehm dikim. Maşallah. Maşallah. Erê tişkî usa ya Xwedê Tealayê mezin nesîbê min kiriye. Gelek kesan ji konservatuarê de min re gotin Belê, tu belê. Xwedê were. Yê tenekê Çunkî sed heb xwendekarê me hebe, em vana çiqasî jî perwerdehî bidin, ev guh tune be, got evna çiqasî perwerdehî bigirin, tişkî nabe. Lê ev guhdarî gelekî muhîm e. Anha ji ber vê yek mînak ez jî nota nizanim birayê delal. Ez jî nota tu min re bêjî la, sol, re, ne wisa mamoste. Her kes her tiştî nizane. Naka tu me re nîşan didî em gelekî yanî geş dibin. Xwedê emrê te dirêj ke. Dişta rozî bê melumet Birê min Haqî wî bine ya. Belê. Ew got vê şeqî vê ji me kuşma lê bide. Min got xwe perde çorde perde dilbere niko lê bide me. Îca qara dîzel e. Belê. Ez ê qilîbkê jî çêkime. İzna Gelek Xwedê. hovol hene qilîbo çêdikine. E. Êdiyê ew çi ropansiyol bijin welê orî dikine. Belê. Eh, bide serê aranjör eh. Nove 20 insano dûrê binde. Ji nîvê qilîbê zêdetir hemî nove. Îca dixwazim novik tin nêbê. Yek tenê Xudan xêr li destê min bigire, bije va xerîbo te hozir e, yozî jî hozir e, mizîk jî hozir e. Îzna Xwedê. Ez dixwazim welê yek welê Xudan xêr bije ev verê nezê destê Îshaqê aske ji zîrê bigirime. Temam. Do derkeve. Aha em jî li vir de bêjin temaşevanên ezîz, a birayeke ha me delal heye madem hûn dova ez jî bi çavê xwe xwendinên xwe dibînim gelek kesan jî peyamên xweşik te re dişînin û rêzên hurmetê van jî gelek te re heye. Aranjorek Neyse aranjor vegote. Cizîr, Cizîr destê we dirêj e. Yani şerî milove baş in, jêhatî ne. Xwedê ji we razî be zêrê zer in. Bila Şwêdê seh bikine xwe li îshab bikin xweyî. Gotin jî hazir e. Muzîkoyê jî hazir e. Min divê sponsorê gelê tenê hebe. Min navê 15 seh insan navê we bibûrê. Min divê bila şik spehî bê. Belê. Got qilîbik bê çêkirin ne welê ecele. Welê giranî hêdî hêdî bêhna fira Kurd kurmocî ez ê bêjim me. Belê. Lo ji ber bigirê. Bila berkevê. Belê. Bila berbikevê. İnşallah. İnşallah. İnşallah çê bez no Xwedê. Pêşiya xwe ez no Xwedê. Ez no Xwedê hakî Xwedê bija ere pêşiya xwe vekirî dibînim be. Ev e. Hemî kes zanê çi çi ye Cizîra Botan. Hemî kes zanê kî kî ye jî. Belê. Rast. Lê bi Xwedê gotinê me ev e. Her bija Te ji kerema xwe me re kilameke din jî bîje ser serê bêje. birê xwe. Serçovê birê xwe. Ev ya Hemedê Rûmî xotirê çovê bîla dişiqliye. Rihê wî jî porçe ye. Lay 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 De lay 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 Rûmî Hemeda Rûmî min çi gotî vê êvarê ji min xeyidî na wela giyayê mêrgal min û Hemedê min salidî. Giyayê mêrgav min û Hemedê min salidî. Heçîkê rabîv navberga min û Hemedê min dev, yan ji te xalî kîv, yan fesadî kîv, yan bêbextiyê bikîv, ew ê navbêna min û Hemedê min dev, ji te xalîk neqencî kirîv. Bêbextî kirîv, fesadî kirîv. Heker keç bêv, yê fesadî kirî heke kur bêv. Ne wela gidiyeke keç bê, miradê dilê xwe nebêv. Heker kur bêv, ne zewicêv. Ne wela heker jin bêv, ew xêr û xweşiyê bi ser û çavê xwe nebînêv. Rûmî, Hemedo Rûmî, min çi gotî, vê êvarê ji min xeyîdî, na wela giyayên mêrga li min û Hemedê min salidîn. Bejna lawkê min re bila Xwedê. Bejna lawkê min re bila Xwedê bê qanûn e. Aval bejna lawkê min qanûn e li min. Ez ê çûme rişê çarê serwerî kake verdev haware gundîna çawa melûl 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 bîne. Ez ê çi bikim salika weke vê salê. Mişterî Rabbî keleş gewra min re vûne xira malim ya dêv. Na wela bilbila bilbila tu bi xwedê kî. Ti biçî Diyarbekirana şewitî, hepisxana Diyarbekir, erê bilbila hêlîna xwe çêkev, ne wila wextê berê lawikê min bêtîn, welatê xerîb û xurbetî, mektûbê bi silam û kilama jê re rêkî, lawey lawey, lawey lawey, lawey lawey, lawey lawey lawey. Xira malim, berdewarim, şermezarim, gunehkarim, ez aşiqim, ez mehşûqim, hawara Xwedê teyrê ezman al min xerîbê Ez sax bî. Gelek sax bî ya. Bi vê avayî de însanê me insa mesajên rind şandine yanî ez dilê dilê min jinek hem kelecan bûm hem muzîk jî hate ser dilê min tu jî bû yanî hîsê gelekî Gil ser hev zêde hat. Belê belê gelek ser hev hatin. Yanî ez gelek spas dikim. Bi rastî ez jî dova hin jî pirsîne me teze dîvînin. Temaşevanên ezîz ez berê hetî hefteyeke din jî bernameyê dayik û zarok bi pêşkêşvanî dike. Hetî dayik û zarok sê heftî din jî berdevam be înşallah. Sê mêvanê min gelekî qedir bilind evna jî hebûn. Ev ji îzna Xwedê xelas be. Ji xwe ez transferê ev bername bûm. Lê peyamên we yên xweşik gelekî serê min bilind kir. Hin jî dua xwestine yanî heyrê mam qelbê te yê paqij gotine gelek spasdar im gelek spas dikim. Xwedê Tealayê mezin tengasiyê ve çi be nexweşiyê ve çi be îzna Xwedê boha ev meha me Rebîûlevvelê bo bona ser xatirê Pêxember aleyhîsselatu wesselam înşallah tengasiyê ve derkeve firaqetî. Derkeve serkeftî şîfa be înşallah. Yek jî pirsek hatiye mamoste ji kerema xwe me re bersîv bide gotiye Silav ji hemû peşdarbûyên bername te re û taybetî memoste Osman re jî herî zêde şandiye lê dikare bike deq kare koda însanê ye gotiye. Erê Xwedê welêt xwe ye. Newsa. Ramaneke, nêrîneke gelekî xweşik. Em spas dikin lê navê xwe nenivîstibû. Ji ber vê yekê mamoste em dikarin ha Sekvan Bîlen. Belê. Sekvan Bîlen şandiye mamoste. Xweş Sekvan. Em jî em jî em jî gelek cî da yanî ev rojhilatên başûr de îro gelekî pirs hatin. Aqlê min ji bo deqê. Ji bo deqê. Eva bala van gelekî kişandin. Hin mêvanên hin Peyamên gelekî jî li ser mijara bernameyê me gelekî ecibandine. Gelek sax bin mamosteyê delal. Mêvanên me gelekî ecibandine. Rehma Xwedê miriyê ve be îşallah. Ê tabî nava jiyanê de jî nava bernameyê de jî hin caran kêmasî dibin. Îro hin tişt aliyê teknîkê de derket lê dîsa jî hindik ma bernameyê me davî da em bêjin saetê me bûbe bûye çend neh deqeyê me maye. Temaşevanên ezîz li vir de ez Davîda birayê min. Tu ser ev gotina mijarê xwe Davîda çi me re dixwazî hez dikî? Hem ser mijarê deqê him jî aliyê venegirtê yanî wek te nîşan te digirin hez dikin evna ji vêne bikişînin bixwazin lê belkî dilê van de heye lê ditirsin an baweriyê xwe naynin ne wisa mamoste tişkê wisa jê ye. Ji ber vê yekî ji kerema xwe ka rê bide. Wek rênas xwişk û birayê xwe re rê bide. Wênegirtin tevî teknolojî pir çêbûye. Telefonê me niha pir xweş wêna digirin. Di înternetê de ders pir qolay tê dîn. Tu çi meraq biki yanî ewek pir mezin e. Arşîvek pir mezin e. Tu vedikeve dikevê fotoğrafçılık dersî ew ê gi derkeve. Bila herin ne wisa. Bira herin, bira meraq bikin, bira yazî kin. Heta lê negerin nika bibînin. Va tişta were ye. İnsan gi meraqlî be gerek ser de here. Belê. Yani meraqa min tune biya min nedikir va îşa. Yek jî dil bixwaze. Dil xwastin Dil bixwaze her tiştî dike. Hinek insan hene wa wa hinara ji cem heye. Yani ama digerlendirmiş nakin. Dibê kanê kazê çawa bikim. Ez nikanim bikim. Hinek hin fedî dikin. Mesela ew ê rakin li ziqaqa bigerin makînê bikin. Berê ji mir digotin, digot tu çi va makînê ji xwe re digerîn der der me re. Ez wena digirim. Çawa wena jî dihat ber, digot o çi wenek xweş. O çi wenek çito nizam çawa. Yanî va îşana bi emegê dibe. Gerek merî meraq bike û ser de here. Ya meriv ser kîjan kar be kedek nede ne wisa? Belê. Pê keda meriv. Belkî te hetî şewaqê hetî êvarê te stran gotiye. Ne wisa. Hem ya bavê xwe hîn bin, hem evna ji ji ber bikin. Ya eva tişteke hêsan e mamoste. Na. Hem jî dîsa bareke giran ser milê te de heye. Bêje çima bavê te herî navdeng e. Belê. Ne wisa. Lê li vir de ev barê te dibe ji xwe du qat zêde. Rastî jî. Malê de yê mezin jî ez im. Yê herî borî giran jî ez im. Maşallah. Piyango te lê daye. Yê mezin jî ez im. Korek. Ev çor xwe hîn pênc biran e. Maşallah Xwedê bêle. Diya min xwe nûta eştê çûye rehmetê diya min horûnî bî. Nûta eştê çûye emrê Xwedê emrê Xwedê kir. Xwedê wekîle dihem ştexilî gungo cih Dil firah bê cih jî firah e. 49 metre xaniyê me bî 49 metre. Em neh insan tê de bî. Neh insan veke 49 metre ho. Û deke ne di du de ne, du de ne. Welê cih firah bê. Bes dil jî firah bê, wê cih jî firah bê. Yê tiştik no bê berê. Ti tişt no bê berê. Hara veke piro kîlêş tabiyo bofet. Hê weke xwe ye. Hê weke xwe. Çi hatiye çêkirin? Casê, sîpîkoyê kê? Şinoxê xwelî berdanê, xweliyo girî. Cas wî cole qoyîm dibê, heta nû weke xwe ya. Hala veke birca belek, cas û sîpîko vê oxê hatiye çêkirin. Heta nû weke xwe ya mamosta Osman obê min. Xwedê nebitine, emek nebin û çêbitin. Ey rehmel de bo bê te. Ma belkî te behsa tarîxê jî kiribên gotir, te got medresa Sûrhûlê. Gelek mesen gerdeş me re mesaj direkin nebêje Îshaq ji te bê tu bi korî Molo dengbêjo narokî Qesro Hemet Oxo. Gu molo dengbêjo Qesro Hemet Oxo ye. Bila nebe tu derdî. Çi destên ve noyê xwe pinor. Rosî çi destên ve noyê. Gelî me sen gedeş me dinvîsine. Xwedê min jî novê molo dengbêjo ji wê de robe. Çi gu welê wê spehî ye. Wê de tarîxe molo Qesro Hemet Oxo bi xwe porçek bîn û porçek diyo viştine ser de. Ez jî ez vê de dengê xwe dibêjime molo dengbêjo bilo cihê xwe bê. Cizîro Botan. Gelek di min re dinvîsine, me sen gerê de bijî îsaf tu bi xwî çişkê bikî, tu bi sekinînî, o jî bidî sekinan dir. Rostî jî molê deng bijî û qesr Hemet Oxo ye. No çi ne tu mektebe de ne sekinê. Mole dengbêjo çê mekteb ders sekinê. Dem moş bak bîko zovê tê ne. Mole dengbêjo de kevnore de kevne tê rismê xwe dikêşine. Yostronê dengbêjo jî wê de vene rismê wê de vene yê dengbêjo wê de vene. Wele spihiye. Mole dengbêjo cihê xwe toze ye. Rast. Ev vê dibêjime xwe min. Gelek sax bî mamoste. Gelek sax bî. Xwedê emrê te dirêj ke. Ez barê xwe dirêj kirê bê qusirê narê. Estağfurullah, estağfurullah. Kerem ke Osman hocam. Temaşevanê me re hemî çikara silam û rêzê xwe rê dikî. Em gelek keyfxweş bî. Gelek sax bî. Xwedê şew ekî wiha razî be em dibînîne ev teknîk ekîb dixebitit gelet wasitê ne. Gelek. Em bêjî jî Hevleke pir zêde didin. Temaşevanên me yên ezîz nabînin lê ev na li vir da yan xwe kuştin hin tişta. Emanetê Xwedê bin inşallah. Silam û rêza ji we re rekî Xwedê ji we razî bit. Nigê ve sax be mamoste em nasîna ve dîtina ve em gelekî kêfxweş bûn yanî însaneke wek ve delal ser serê me jî bilind kir Xwedê emrê ve dirêj ke. Ji xwe ez nasîna te gelekî kêfxweş im. Tu jî inşallah her bijî tev malbata xwe inşallah her bijî. Birayeke mîtanê delal. Tu hatî, nigê te canê te sax be, hatina te me gelekî memnûn kir. Xwedê ji te razî be. Ez jî razî be. Malbata te jî em selav dikin. Ez jî malbata xwe silav dikim. Zariyê min a, sê zariyê min hene. Ez wana silav dikim. Bira. Tavî de em eva hîn bûn mamoste. Me bûka xwe jî selam dikin. Ser çava bira hevalê min Enqerê lavê wî heye, lavê wî Yîgît got ji min re îlehî silavê bişîne. Ez bîra nekim, ez bîya re jî bişînim. Bîr neke bêje. Silav û rêz. Li Rihayê li ku derê heval dost li me li me mêze dikin, me temaşe dikin em silav û rêz ji wan dişînin. Em jî. Temaşevanên ezîz îro jî bernameyê me qediya. Hetê hefteyê din bernameyê dawiya hefteyê de hevdîtina me înşallah xêr be, silamet be. Kîjan bajarê de me temaşe kir, bajarê derveyê de, dervelatê de. Em vera gişka silav û rêzên xwe dişînin. Mêvanên xwe re ez gelek silav dikim, rêz dikim. Teknîk ekîp rê jî ez ji van hemiya re gelek spasdar im. Herkê qusireke me jî hebe hûn jî me bibexşînin. Emanetê Xwedê bin. Xatirê ve. Befir barî li zozana berfê lê kir. Befir barî, befir barî, befir barî. Malekî li zomên mala bavê min bar kirîn. Keçê dînê danîne lala gidî lala li min ser vî warî. Ji xan û nîşanê gerdena tevî min ti xarî menzela tarî hal bû kî keçê dînê min ti nexarî. Befir barî rehmeta Xwedê ser me barê baran pêre loy. Bîstekî keçê dîne mala bavê te xirab e, bîstekî mala bavê min de were sebrê. Bîstekî wala bavê min evdala Xwedê de were hawara Xwedê befir barî. Rehmeta Xwedê ser me barî.